Yeshû beşeyek emîn û sabû ku paşî mirna qulê Xuda Musa, Xudam bi vî awayî bangê xizmetkarê Musa Yeshûyê lawê nû kir û got: Qulê min Musa mir û niha rabe, tevê hemûya gel çemê Urdunê derbas bibe. Bikevin welatê ku ez ê bidim we, lawên İsraîl. Mîna ku ji Musa re gotibûm, her derê ku hûn pêlê xwe bavêjin ez didim we. Dê axên we ji çolê heta Lubnanê ji çemê Ferata mezin ve bi tevê hemûya welatê Hîtîtê dirêjî heta behra mezin ya ku rojhilatê dirêj bibin. Dê di hemûya jiyana te de kes li dijî te nesekine. Ez çawa Musa re bûm, ez ê bi te re jî bibim. Ez ê te tu carî vala dernaxînim û tu carî te bernadim. Xurt be û dilawêr be. Ji ber ku tu yê vî gelî bibe mêrastendina welatê ku bona dayîna wê min soz dabû bapîrên wan. Hew xurt be û dilawêr be. Bona bi cîhanîna tumiya zagona pîroz, ya ku qulê min Musa emir dabû te miqate bibe. Bona ku tu li her derê ku tu yê biçe serfiraz bibî, ji zagonê ve neqete, bi çep û rast ve çewt nebe. Dê ev kitêba zagonê ji devê te ve neqete û bona tu bala xwe bidê ku li gora wê bike, tu yê bi şev û roj wê bifikire, ji ber ku wê gavê tu yê rêya xwe veke û serfiraz bibe. Ma miştere xurt be û dilawêr be negotim. Metirse û bêzar nebe. Ji ber ku xedayeta Xudam di her derê ku tu biçî de dê bi te re be. Û ser vêya Yeshû vî awayî ji wezîfedarên gel re emir da û got: Ji nava artêşgehê ve derbas bibin û vê emrê bidin gel û bêjin. Ji xwe re zewêde amade bikin. Ji ber bona hûn bi milkî welatê ku Xwedayê we Xudam bide we bistînin, piştî sê rojê din vê çemê Urdunê derbas bidin. Yeshû ji eşîrên Rûben û Gad û ji nevîya eşîra Manaşe re wisa got: Di bîra xwe de bînin ku qulê Xuda Musa dê Xwedayê we Xudam vî welatî we de û we bigihîne aramiyê gotibû. Bila pîrekên we, zarokên we, heywanên we li rojhilata çemê Urdunê li axa ku Musa dabû we bimînin. Lêbelê hûn hemû şervanên Egîd bi çekdarî berî birayên xwe çemê derbas bibin û alîkariyê wan re bikin. Mîna ku Xudam we gihandibû rehetiyê, dê birayên we jî bigihîne rehetiyê. Paşî ew jî welatê ku Xudam bide ji xwe re bikin milk, hûn jî vegerin zeviyên ku we ji xwe re kirine milk. Zeviyên li rojhilata çemê Urdunê yên ku Musayê qulê Xudam dayiye we û li wir bicih bibin. û wan bigotina te çi emir dabe me em ê wê bikin bersivê dan Yeshû. Tu me bişînî ku em ê biçin wir. Çawa ku di her awahiyê de me gotina Musa guhdarî kirine, em ê gotina te jî guhdarî bikin. Hew bila Xwedayê te xudanê ku Musa re bû bi te re jî be. Yê ku gotina te guhdarî neke, li gor emrên te neke û li dijî wan rabe, dê bi mirinê ve bê ceza kirin. Bes e ku tu xurt be û dilawêr be. Beşad û emîn. û Yeshûyê lawên nûn ji Şîttimê ve bi dizîka du sixurî şandin. Herin lêkolînê li welê bi taybetî jî li Êrîhayê bikin got. û vî awayî sixurên ku derketin rê çûn mala feişeyek bi navê Rahab û şevê li wir biartin. û di vê navberê de bi gotina ona ku lêkolînê li welatê me bikin, îşev ji gelê İsraîlê zilaman hatin vir, nûçeyê ji qiralê Êrîhayê re gihandin. Li ser vêya qiralê Êrîhayê bi gotina wan zilamê ku hatine cem te û li mala te dimînin derxîne derve, nûçeyekê ji Rahab reşand. Ji ber ew bona ku lêkolînê li welatê me bikin hatine. û pîrekê her du zilaman rahiştin û wan veşartin û got: Belê, hatina zilaman ya cemin rast e, lê belê ez nizanîbûm ku ka ji ku derê ne. Çawa ku tarî daket daneket, deriyên bajêr li ber girtinê bûn, derketin. Ez nizanim çûne ku derê. Hûn hema li pê wan biçin, hûn ê bigêjin wan. Di rastiyê de pîrekê wan derxistibû ser xanî û di bin laskên kitana yên ku li wir raxistibû veşartibû. û zilamên qiral jî di tumiya rêya ku diçe bi hirkên çemê Urdunê de li pêy sixuran çûn. Çawa ku ew ji bajêr derketin derneketin, zendên derî hatin kişandin. û berî ku zilamên ser xanî rakevin, pîrek derket cem wan: Ez dizanim ku Xudam vî welatî daye we got. Em ji ber we ketin toqînê. Ji tirsê çongên her kesên ku li welêt dijîn sist bûn. Ji ber ku gava hûn ji Misrê ve derketin, Xudan çawa behra gewez li ber we ziwa kir, we çil her du qiralên Amorê, Sîhon û Ok, ku ji çemê Urdunê wê de nekirin, we çawa wan tune kirin me bihîstin. û gava me vana bihîstin, ji tirsê çongê me sist bûn. Ji tirsa we derman di kesekî de nema. Ji ber ku Xwedayê we Xudan him li jor li ezmanan, him jî li jêr li rûyê erdê Xwedanê serwer e. û niha
مینا کو من قنجه وره کرنه هون جیش کرما خو بنابه خودان سونده بدن کو نه قنجه جمالباتا من را بکن بونا کو نه دیامن باوه من خوش کو برای من و مالبات من جمرنه و خلاص بکن و ساغ بیلن نشانه که اولکار بدن من و ظلامان گوتن گر هونوان کرنین ما اشکره نکن ام بونا کل devla و بمرن آمادنه گاوا خودان وی ولاتی بدمه امی قنجه بتبکن و سوزا خو بگرن و چاغه وان بند جشواکی داخستن جبر کو مالایت برجا باجر ده بو و پیرک د برجا باجر ده رو دنشت جوان را گوت درکوین چی یا ندبه کون راست ین لپی و کتنه بین حتی کو وگرن سه روژه لور خو وشیرن داوی هونی ریا خو بدومینن و ظلامان جوره گوتن امی سوندا کو تبمه دایا خوارن گرتنه بگرن لبله گاوان بکوین ولید وی تای سور به پاجا کو تمه داخستیه و گریب ده دایکا خو باوی خو براین خو و هموی مالبات تاباوی خو لجم خو لمالا خو بجوینه و یکوش دریه مالا تا و درکه و در و دب برپرسیار خوینا خو لبلیج زرارا کوور جیکی لجم تا دمالا تا دی ام برپرسیارن لبلی گرتوان کرنین ما لاشکرتی بخی سوندا کو تبمه دایه و خورن مگره ناده و پیرک بگوتنا بلا مینا گوتنا و ببرسوی دا و پاشوان درخص سر و بریکر تای سور بشفاکی و گره دا و ظلامان جدا بون و درکتن چیه حتی که ین لپیوان کتبون و گریان سه روز لورمان و ین کل پیوان کتبون هر چه قصد تومیاره ده لوان گریا بنجی ندیتن و هر دو ظلام لسر و گرش چیه داکتن چم درباس کرن و گیاشتن جمعی شویه لاوینون و حمود تشتن جسریوان و درباس بونه جویره گوتن و جیشوره گوتن براستی جو خدان حمویا ولاد دا دستیمه و چونگه حمو کسین لور دجین جی سست بون بشا سومین یه شویه کسبه زورا بو و تاوی حمویا لاوین اسرائیل جشیتیمه درکتن ره و حتی چمه اردنی آتن و بری که چم درباس بکن لور قناق دانی و وظیفه‌دارم داویا روژا سومین ده جسری حتی داوی ارتشیه درباس کرن امره گاواون ببینن که کاینن لوی صندوقا پیمانه یا خدای و خدان هلگرتن هون جیل جیه خرابن ولپی صندوق یارندان گل به وی آوائی هونه بزانبن که کاونه هرن کی جانالی جبر که پری اون قد جویریا و درباس نبونه لبله نزیکی صندوقا پیمانه نبن بلاد نواوه و صندوق ده نابره قاسی 10,000 گزی بمینه و یه شوشگل را گوت جبر که خدان دست بید نواوه ده مجیزتان با افرینه و یه شوشکاینان را گوت صندوقا پیمانه هلگرن و درباسی پیشیا گل ببن و وی آوائی کاینان صندوق هلگرتن و پیشیا گل و دست به مشه کرن دوی نابره ده خدان جیه شورا اوسا گوت بونا که فهم بکن چاو که از به موسا ربوم از به ترجیمه ایرو از دست پی بکم و تدچاوه همو اسرائیلیان ده بلند بکم و امره گوان بگیجن قراغا چمه اردنی بسکنن بده کاینن که صندوقا پیمان الگرتنه و یشو پاش اجلاوین اسرائیل را گوت نزیک ورن و گوتنین خدای خودان گهداری بکن و یشو گوت و نجویا فهم بکن که خدای زندی دناوا ودهی و ده بریاری گلین کنانی و هیتیتی و هیوی و پرزی و گرگاشی و آموری و یبوسی جبر و باجون آوای صندوقا پیمانه یا که عید خدانه که خودی همویا روی عردهی ده بری و تکه و چمه اردنه اونها جهر عشیره کسی که به تومیج عشیره اسرائیل 12 مرویش خوره هل بجیرن و چاوا لنگین کاینن که صندوقا پیمانا خدانه همویا روی عردهه هل گرتنه لچمه اردنه بکوین نکوین آوین جور و دهرکن ده بین برین و مینا کومکی بجوین و سابو که گل جیه که بنا چمه اردنه درباس ببین قناق دابو بره وکد کاینن که صندوقا پیمانه الگرتنه پیشیه ودشون کاینن که صندوق دبرن گاوا گیاشتن قراغا چم و لنگه خواهویت ناوی چمه اردنه دمازاد چناندن رادبه و قراغین خواه دگره آوین تاج جور و تن سکنین شگلکی دور و لباجاره آدمی یکو نزیکی سرطانهی مینا کومکی دست به بلند بونه کرن اوسا که آوین که بر به گولا عربای و درکن گولا لوت به تومی هاتن برین و گل جنبری اریا و چم درباس کرن و کاینن که صندوقا پیمانه یا خدان دبن حتی که گل به تومی چم درباس بون ده دروا چم یا زوابوی ده بیلقین سکنین و وی آوای همو گل اسرائیل جه دروا چم یا زوابوی درباس بون بشا چارمین و پاشی که هموی گل چمه اردنی و درباس بون خدام به وی آوای بانگیه شکر جبا خوش هر عشیر ظلامه کی 12 ظلامی جناوا گل و هل بجیرن فی امری بدوان جور جناوا چمه اردنی جیه که کاینان لنگین خواه
bi zexmî danîne 12 kevirî rayilin. Van kevran bi xwe re bin û deynin cihê ku hûn ê vê şevê lê biborînin. û bi vê awayî Yêşû wekî ji her eşîrê zilamekî bibe, ji lawên İsraîl bangî 12 zilamên ku wî hilbijartibûn kir û emrê herin nava çem heta sindoqa peymana Xwedayê ve Xudan herin dawan. Li gora hejmara eşîrên lawên İsraîl bila her yek kevirekî hêlgire ser milên xwe. Dê vana bona we bibin nîşanek. Gava zarokên we di dema werê de mana van kevrana bona we çi ye bipirsin, hûn ji wan re bibêjin ku avên çemê Ürdünê li ber sindoqa peymana Xudan ve hatin birîn. Dema sindoqa peymanê ji çem ve derbas dibû, avên ku diherikîn sekinîn. û ev kevrana dê heta bêdawîbûnê bona lawên İsraîl bibin bîranîna vê bûyerê. û lawên İsraîl emrê Yêşû anîn cih. Mîna ku Xudan ji Yêşû re gotiye 12 kevirên ku ji nava çemê Ürdünê re aştibûn, birin cihê ku dêlê qonaqê bidin dan ser hev. û wekî din jî Yêşû li çemê Ürdünê li cihê ku kaînên sindoqa peymanê re aştibûn sekinîne 12 kevir danî. û ev kevirana heta îro li wirin. û vê awayî heta her tiştên ku Xudan bona bigihîne gel emir dabû Yêşû anîn cih, kaînên ku sindoqê hilgirtibûn di nava çemê Ürdünê de sekinîn. Her tişt mîna ku Musa emir dabû Yêşû hatin çêkirin û gel jî bilezî çemê derbas kirin. û paşî ku hemûya gel derbas bûn, kaînan tevî sindoqa peymana Xudan derbasî pêşiya gel bûn. Eşîrên Rûben, Gad û neviya eşîra Manaşe, mîna ku Musa emir dabû wan bi çekdarî ketin pêşiya lawên İsraîl. Bi vê awayî qasî 40,000 kesên bi çek, bona ku şer bikin li ber Xudan ketin deştên Erîhayê. Xudan wê rojê Yêşû li ber çavê hemûya gelê İsraîl bilind kir. û çawa ku tûmiya jiyana Musa da hürmetê ji wî re kiribin, dest pê kirin û wisa hürmetê ji Yêşû re jî kirin. Xudan ji Yêşû re got, destûrê bide ku bila kaînin ku sindoqa peymanê dikişînin ji çemê Ürdünê ve derkevin. Yêşû jî emrê ji çemê Ürdünê ve derkevin da kaînan. Kaînên ku sindoqa peymana Xudan dikişînin, çawa ku ji nava çemê Ürdünê ve qetiyan û lingê xwe avêtin giravê, avên çem dest pê kir û dîsa mîna berê herikî û bi qiraxan vegirt. û gel di roja dihemîniya meha yekem de ji çemê Ürdünê derbas kirin û li Gîlgalê li sînora rojhilatiya Erîhayê de qonaq danîn. û Yêşû 12 kevirên ku ji çem ve hatine raştin li Gîlgalê çıkandin. û dawiyê ji lawên İsraîl re wisa got. Ger rojekê zarokên we bi gotina wateya van kevirana çi ye ji we bipirsin, hûn ê ji wan re gelê İsraîlê ji dereva ziwa ya çemê Ürdünê ve derbas bûn bibêjin. Ji ber ku Xwedayê ve Xudan çawa dema derbasbûnê de behra gewez li ber me ziwa kiribe, çemê Ürdünê jî di dema derbasbûna we de li ber we ziwa kir. Wisa ku bila hemûya gelên rûyê erdê fêm bikin ku Xudan çi qas xurt e û hûn jî tim ji Xwedayê xwe Xudan bitirsin. Beşa pêncemîn. û qiralên Amorî yên ku li aliyê bakurin û qiralên Kenanî yên ku li qeraxa behrê ne, gava bihîstin ku Xudan avên çemê Ürdünê li ber lawên İsraîl di derbasbûna gel de çawa ziwa kiriye, ji ber lawên İsraîl ketin derd û kula canên xwe, ji tirsê çongên wan sist bûn. Di vê navberê de Xudan bi vê awayî bangî Yêşû kir. Ji xwe re ji keviran kêran çêke û mîna berê lawên İsraîl dîsa sünnet bike. û bi vê awayî Yêşû kêrên ku ji keviran çê kiribû, li Gibeat Haralotê lawên İsraîl sünnet kirin. û sedema vê kirina wî ev bû. Gava ku gel ji Misrê ve derketin hemû zilamên ku temena şerkirinê de ne, paşî ji Misrê ve derketibûn, di dema derbaskirina çolê de miribûn. Hemû zilamên ku ji Misrê ve derketibûn bi sünnet bûn. Lêbelê yek jî ji zilamên ku paşî derketina ji Misrê dirê de çolê de bûyîne sünnet nebûbûn. Ji ber ku heta hemûyê gel zilamên cengê yên ji Misrê derketine biqedin, lawên İsraîl 40 sal di çolê de meşiyan. Ji ber ku guh nedabûn gotina Xudan. Xudan bona welatê ku şîr û hungiv jê derike, ya bona bide me soz daye bapîrê me, nîşanî wan nede sond xwaribû. Xudan devla wan zarokên wan da jîyîn. Yêşû van zarokên ku bê sünnetin sünnet kir. Ji ber ku dirê de sünnet nebûbûn. Paşî sünnetbûna hemûya zilaman, heta ku birînên wan baş bibin, li artêşgehê ve man. û Xudan ji Yêşû re got, min şermezariya ku hûn li Misrê şermezar bûbûn, îro ji ser we ve rakirim. û sedema heta îro navê Gîlgalê dana vir ev yek e. û lawên İsraîl yel Gîlgalê di deştên Erîhayê de qonaq danîne, êvara çardahan ya mehê cejna Fisehê pîroz kirin. Roja paşî Fishê, tam di wê rojê de ji zadê welat ve nanê bê avên çêkirin û similên hatine qemrandin xwarin. û gava man hate birîn,
Lawên İsraîl wê salê bi zadê zeviyên Kenanê ve xwexwedî kirin. û Yêşû nêzîkî êrihayê bû. Gava serê xwe hilda, li ber xwe zilamek şûrê xwe kişandiye dît. Nêzîkî wî bû û pirsa, ma tu ji me yî an jî ji aliyê dijminê me yî ji wî pirsî. û zilam got, nê yek jî, ez fermandarê artêşa Xudan im, niha hatim. Wê gavê Yêşû bi ser dev ve xwavêt erdê û vî wî peristî. Bi gotina, destûra efendiyê min ji qulê wî re çi ye? Ji wî pirsî. Fermandarê artêşa Xudan got, pêlava xwe ji lingê xwe ve derxîne, ji ber ciyê ku tu pêlê dikî pîroz e. û Yêşû ya ku hatiye gotin kir. Beşa şeşemîn. û deriyên bajarê Êrihayê ji ber lawên İsraîl bi zexmî hatibûn girtin. Nê yê dikeve hebû û ne jî yê derdikeve. û Xudan ji Yêşû re got, avay, ez Êrihayê, qiralê wê û şervanên wê yî egît didim destên te. Hûn yê şervan di rojê de carekê 6 roj jî bizîvirin. û heft kaînên ku boriyên ji qiloçê beranan raştiye, bila ji ber sindoqê veherin. û roja heftemîn 7 carî li dora bajêr bigerin. Di vê navberê de bila kaîn li boriyên xwe bixin. û gava hûn bi dû dirêjî lêxistina kaînan ya boriyên ji qiloçê beranan bihîstin, bila hemûyê gel bi dengekî bilind biqêrin. Wê gavê dê bedenên bajêr xerab bin û herkes ji ciyê ku sekinîne rasterast têkevin bajêr. û Yêşûyê lawê nûn bangî kaînan kir û got, sindoqa peymanê ya Xudan hilgirin, bila heft kaîn di destê wan de bi boriyên ji qiloçên beranan di pêşiya sindoqê de bimeşin. û dawiyê ji gel re got, rabin û dest bi geral dora bajêr bikin, bila pêşengên biçek di pêşiya sindoqa Xudan de biçin. û wisa bû ku gava Yêşû vana ji netewê re got, heft kaînên ku ji qiloçê beranan heft boriyan raştine bi lêxistina boriyên xwe ji ber Xudan derbas bûn. û sindoqa peymana Xudan li pey wan diçû. û pêşengên biçek ji ber kaînên ku li boriyê dixin, paşber jî li pey sindoqa pêş ve diçûn. Di vê navberê de borî dihatin lêxistin. û Yêşû vî emrî da gel û got, helanên şer navêjin, dengê xwe bilind mekin, heta roja ku ez bibêjim biqêrin, bi hev gotinek jî ji devê we dernekeve. Gava we emrên bihîstin, biqêrin. û gel tevî sindoqa Xudan carekî dora bajêr geriyan. Dawiyê vegeriyan artêşgehê û şevê li wir bihartin. û roja din Yêşû zûra bû. û kaînan jî sindoqa Xudan hilgirtin. û heft kaînên ku ji qiloçê beranan boriyan raştine, ji ber sindoqa Xudan bêsekin pêş ve diçûn û li boriyê xwe dixistin. Pêşengên biçek ji ber wan diçûn. Paşber jî li pey sindoqa Xudan ve diçûn. û di vê navberê de borî bêsekin dihatin lêxistin. û vî awayî roja dudan jî carekî li dora bajêr geriyan û vegeriyan artêşgehê. Wan vî tiştî 6 rojan çêkirin. û roja heftan sibêyê zû hîn berbang Davêt rabûn û mîna her gavî 7 carî li dora bajêr geriyan. Hew wê rojê 7 carî li dora bajêr geriyan. û gava di roja heftemîn de kaînan li boriyê xwe dixistin, Yêşû ji gel re biqêrin, Xudan bajêr da we got. û bajar tevî her tiştên döndurê wê de yî ji Xudan re hatiye qewilkirin. Hew fahîşe re haba ku şandiyê me veşartiye û maliyên wê dê sax bêniştin. Lêbelê hûn xweş tiştên hatine qewilkirin biparêzin. Ger hûn tiştên ku we qewilkirine bigirin, hûn ê artêşgeha İsraîl bibin bêhtar û têkçûnê. Hemûya zêr, zîv û pertalên esin û tuncî ji Xudan re hatine cêkirin. Dê vana bikevin xezîna Xudan. û gel dest bi qêrînê kirin û kaînan jî li boriyê xwe xistin. û gelê ku dengê boriyê bihîstin, hîn jî bi dengekî bilind qêriyan. Dîwarên kelaha bajêr xerabûn. û herkes ji ciyê ku lê ye rasterast ketin bajêr. û vî awayî bajêr bi dest vexistin. û pîrek, zilam, xort û kalepîr ji heywanên serî biçûk û serî mezin heta keran, li bajêr çi qas zindiyê bin, hemû şûr ve derbas kirin û tune kirin. û Yêşû ji her du zilamên ku bi sixurî şandibû welat re got, herin mala wê fahîşê, mîna ku we son daye pîrekê û hemû merivên wê derxînin derve. Sixurên ciwan yên ku ketibû mala Rahab, diya wê, bavê wê û tevî birayên wê yî mêr, hemû merivên wê û her tiştên aîdî wê raiştin û anîn nêzîkî artêşgeha İsraîlê. û dawiyê agir bi bajêr tevî yên ku döndurê wê de xistin. Lê zêr û zîv pertalên tunc û esin xistin xezîneya perestgeha Xudan. Yêşû dest neda Rahaba fahîşe, maliyên bavê wê û merivên wê. Rahaba şandiyên ku Yêşû bona lêkolînê li Êrihayê bikin şandibû veşart, heta îro jî di nava İsraîliyan de dijî. û paşî vêya Yêşû vê awayî sondê xwar. Yê ku nû ve bixwaze vî bajarî Êrihayê ava bike, bila rastî naleta Xudan were. Yê ku xwelveya rakişîne, dê di berdêla lawê xwe yî mezin de bingehê biavêje.
di berdêla lawê xwe yê herî biçûk de jî deriyan tê xeciyê wan. û xudan bi Yêşû re bû. Nav û dengê Yêşû giyaşt her derê welêt. Beşa heftemîn. û çi heye ku lawên İsraîl emrê derheqê pertalên ku ji xudan re hatine qewilkirin de guhdarî nekirin. Dema akanê lawê Karmî yê lawê Zavdî yê lawê Zerahê ji eşîra Cihudayî hinek ji pertalên ku hatine qewilkirin raşt, xudan li dijî lawên İsraîl hêrs bû. û Yêşû ji bajarê Erîha zilaman şandin bajarê Ayê ya ku li rojhilata Beytelê û nêzîkî Beyt Aveniyê û got: Herin lêkolînê li bajêr bikin. û zilaman jî çûn û lêkolînê li bajarê Ayê kirin. û dawiyê vegeriyan cem Yêşû û jê re gotin: Hewce nîne ku hemû gel herewir û biweste. Bona bindezkirina gelê bajarê Ayê ya ku hejmara wan kêm e 2000 an jî 3000 kes bes e. Qasî 3000 İsraîliyên ku bi ser bajêr ve meşiyan dest pê kirin û ji ber gelê Ayê re viyan. û gelê Ayê ji wan qasî 36 kesî kuştin. Ji deriyê bajêr heta şevarînê jî ber Ayên saxmanê kirin. Yên ji evrazê ber bijêr ve dadiketin hatin kuştin. Ji tirsê dilê wan heliya û bû mîna avê. û ser vêya Yêşû kincên xwe çirand û tevî pêşatiyên İsraîliyan axêj serê xwe ve berjê rijand û li ber sindoqa xudan bi ser devî çû erdê û heta êvarî di vê helî de ma. û Yêşû got: Ax ya xudan! Xudan, ma te bona ku me bide destê Amoryan û tu nebikez çemê Urdinê ve derbas kirin. Xwezîka em bi helê xwe ve razî bibûna û li aliyê dinî çem bimana. Ax ya xudan! Ma paşî gelê İsraîlê vegere û ji ber neyarên xwe ve bireve ez dikarim çi bibêjim? û Kenanî û gelên din yên ku li welêt ve dijîn gava veya bibihîzin dê dora me bigirin, navê me ji rûyê erdê ve paqij bikin. û tu yê bona navê xwe yî mezin çi bikî? Xudan bi vê awayî bersivê da Yêşû. Rabe serpêlan, tu çima wisa bi ser devê xwe diavêje erdê? İsraîl gunehê kir. Peymana ku bi wan re kirime û bona ku bînin cî hemir da me xera kirin. û hinek ji pertalên ku hatine qewilkirin dizîn xistin nav pertalên xwe û derew kirin. Avay! Bona vê yekê lawên İsraîl nikarin li ber neyarên xwe bisekinin. Piştên xwe dizîvirin û ji ber neyarên xwe direvin. Ji ber ku li wan hate naletîkirin. Ger hûn pertalên hatine qewilkirin yên ku bi werê yî tune nekin, êdî ez ê bi were nebim. Rabe, gel pîroz bike û ji wan re bibêje ku xwe bona sibê pîroz bikin. Ji ber ku Xwedayê İsraîl xudan wisa dibêje: Ya İsraîl! Ve hinek ji pertalên ku hatine qewilkirin raştin. Heta ku hûn vana tune nekin, hûn ê nikaribin li ber neyarên xwe di ber xwe de bidin. û gava bibe sibeh, hûn ê eşîr bi eşîr rêz bibin û bi dorê derkevin pêşiya eşîra ku xudan wan daye nîşankirin. Dê ezbet bi ezbet derkevin pêşiyê. Ezbeta ku xudan wan daye nîşankirin, dê malbat bi malbat derkevin pêşiyê. Dîsa mêrê malbata ku xudan nîşan daye, dê yek û yek derkevin pêşiyê. û kesê ku hatiye diyarkirin ku pertalên hatine qewilkirin raştiye, tevî her tiştên aîdî wî ne dê bên avêtinî nava agir, ji ber ku peymana xudan xera kir û li İsraîlê gunehek erjeng kir. û Yêşûyê ku sibê zûra bû gelê İsraîlê, eşîr bi eşîr derxistin pêşiyê. û ji vana eşîra Cihuda hate diyar bûn. û gava ezbetên Cihuda yek û yek derxistin pêşiyê, ezbeta Zera hate diyar bûn. û gava Zerayî malbat bi malbat derxistin pêşiyê, malbata Zavdî hate diyar bûn. û gava mêrên Zavdî yek û yek derxistin pêşiyê, akanê lawê Karmiyê, lawê Zavdiyê, lawê Zerahê ku ji eşîra Cihudayî hate diyar bûn. û wê gavê Yêşû jakan re got: Lawê min, Xwedayê İsraîlê xudan bilindtir bike, ji wî re eşkere bike. Te çi kir? Ji min re bibêje, ji min ve neşêre. û akan bigotina: Rast e, bersivê da. Min li dijî Xwedayê İsraîlê xudan ve gunehê kir. û kirina min ev e, gavad nava xenîmetê de qeftana xweşik karê Babilê 200 şekel zîv û zêrekî di giraniya 5 şekelî de yî dîtim, bi xwe negirtim û raştim. Di herî binî de zîvan mîna giştikîl axa ku di nava çadira min de yî binerd kirim. û zilamên ku ji aliyê Yêşû ve hatibûn wezîfedar kirin, hema bazdan çadirê. û pertalên ku hatine binerd kirin li wir dîtin. û zîv di herî binî de bû. û giştikî ji çadirê derxistin, anîn cem Yêşû û lawên İsraîl û li ber xudan li erdê raxistin. û Yêşû û gelê İsraîl akanê lawê Zerah, zîvî, silopê zêrînî, qeftanê law û qîzên akan, heywanên wî yên serîçûk û serîmezin û kerê wî tevî çadira wî hemû pertalên wî raiştin û birin newala Akorê. û Yêşû jakan re got: Ma te me çima ber bi betarê vebir? Xudan jî dê îro te rastî betarê bibe.
Li pêveyekê hemûya gelê İsraîl akan dan berkeviran. û her çi yên aîdî wî hebin dan berkeviran û şewitandin. û ser akan ji keviran komek mezin çêkirin. Ev koma heta îro jî disekine. û ser veya hersa Xudan aş bû. Sedama wir ku heta niha bi navê newala Akorê bir de tê ev e. Beşa hiştemîn. Xudan jî Yêşû re got, metirse, bêzar nebe. Hemû şervanên xwe bigire cem xwe û ser bajarê ayê ve bimeşe. Avay, qiralê ayê, gelê wê û bajêr tevî hemû axên wê dam destên te. û ger te Erîhayê û qiralê wê ve çi kiribe, li bajarê ayê û li qiralê wê jî heman tiştî bike. Lêbelê xenîmeta ji mal û heywanan ve pêk tê, ji xwe re cêy bikin. Li paşê bajêr ve kemînê deyne. Bi vê awayî Yêşû tevî hemû şervanên xwe bona ku bi ser bajarê ayê ve bimeşe xwe amade kir. û Yêşû 3000 şervanên egît bijart û wan bi şev şandin û vê awayî emir da wan. Herin li paşê bajêr têkevin kemînê. Ji bajêr ve zêde dûr nesekinin. Hûn gişt her tim amade bin. Ez ê tevî gelêl cem xwe nêzîkî bajêr bibim. û mîna cara din gavan neyar ji bajar ve derkeve û bi ser me ve were ez ê wekî ji ber wan direvin bikim. û heta ku wan ji bajar ve dûr bixin li pê xwe biherikînin. Ew ê bibêjin qey mîna cara din ew ji wan direvin. Gava em wekî direvin bikin, hûn jî ji ciyê ku we kemînê danîbûn derkevin û bajar bi dest ve bixin. Dê xwedayî ve Xudan wir bide destên we. û gava ve bajêr bi destê xwe ve xistin, agir pê bixin, li gora emrê Xudan bikin. Avay, emrê min ev e. û li pê Yêşû wan birê kir, zilaman çûn û di nava Beytel û bajarê ayê de li rojava bajarê ayê kemîn avêtin. Yêşû jî şevê bi gel re bohart. û Yêşû sibeyê zûra bû û gel civand. Dawiyê li pêşiyê ew û pêşhatiyên İsraîlê ber bi bajarê ayê ve bi rê ketin. û tevî hemû şervanên pê re bi ser bajêr ve meşiya. Nêzik hatin û li bakurê ayê ve artêşgehê danîn. û di navbera wî û ayê de newalek hebû. û li qasî 5000 zilamî rahiştin û wan di nava Beytel û ayê de li rojavaya bajêr de xistin kemînê. û li pey hem yên li bakur artêşgehê danîne û hem yên li rojavayê ketine kemînê ketin sazûmana şer. û Yêşû wê şevê di newalê de pêş veçû. û qiralê ayê yê ku veya dît tevî gelê bajêr sibeyê zûra bû. Bêyî wext bihartin, bona ku bi İsraîliyan re şer bike derket cihê hatiye diyarkirin, yê ku li hemberî herêma Aravê ye. Çê ku ji kemîna ku li paşî bajêr ve bona wî hatiye avêtin bêhay bû. û Yêşû û hemûya İsraîliyên ku li cem wîne, mîna li ber gelê bajêr rastî xerabûnê hatibin ber bi çolê ve dest bi revê kirin. Hemû gelê li bajêr bona ku bera İsraîliyan bidin, hatin bankirin. Lêbelê gava bera Yêşû didan, ji bajêr ve bi dûr ketin. û li ayê û Beytelê kesek nemabû ku bona bera İsraîliyan bide derneketiye. Gava pê İsraîliyan ketin, deriyên bajêr vekirî iştin. û Xudan ji Yêşû re got, rima destê xwe de ber bi bajarê ayê ve dirêj bike. Ez wir didim destên te. û Yêşû rima ku destê xwe de yî ber bi bajêr ve dirêj kir. û çawa ku destê xwe dirêj kir nekir, yên di kemînê de ne, ji ciyê xwe ve hol bûn û ketin bajêr bi dest ve xistin û hema agir pê xistin. û gava zilamên ayê bajarî zivirîn û li paş xwe nêrtin, duhên ji bajarê dişewite bilind dibe dîtin. Gava İsraîliyên ku ber bi çolê ve direvin vegeriyan û êrîşî wan kirin, êdî tu cî û hêza wan nemabû ku ew birevin. Yêşû û hemûya İsraîliyan li cemî gava dîtin ku yên ketibûn kemînê bajêr bi dest ve xistine û ji bajêr ve duh bilind dibe, vegeriyan û êrîşî gelê ayê kirin. Dema yên ku bajar bi dest ve xistine jî derketin û beşdarî êrîşê bûn, gelê bajêr di nava İsraîliyên ku ji her du aliyî ve tên deman. û İsraîliyan heta ku yekî zindî neylin, giştikî kuştin. û qiralê ayê yê ku bi zindî esîr kiribûn derxistin ber Yêşû. û paşî İsraîlî ji bajêr ve derketin û yên ku çol û beyaran de bera wan dane bi şûran ve kuştin, vegeriyan bajêr û yên ji ber mayî jî ji şûran ve derbas kirin. Wê rojê hemûya gelê ayê hatin kuştin. Giştika yên ku hatibûn kuştin, jin û mêr 12000 kes bûn. û Yêşû heta hemûyên li bajêr ve dijîn nehatin kuştin, destê xwe bi rimê ve girtiye da nexist. İsraîliyan li gora emrê ku Xudan daye Yêşû hew mal û heywanên bajêr talan kirin. û li pê Yêşû agir bi bajarê ayê ve xist, şewitand, xera kir û vergerand wêranê. Xerabeyên wê heta îro jî disekinin. û Yêşûyê ku qiralê ayê bi dar ve daliqand û heta êvarê li wir hişt, dema roj diçû ava termê wî ji darê ve da daxistin û da avêtin derveyî deriyê bajêr.
û ser term ji kevran komekî mezin çêkirin, ew koma heta îro jî disekine. Ji vêya pêve Yêşû li çiyayê Ebalê ji Xwedayê İsraîl Xudan re pêşkeşîgehekê ava kir. Pêşkeşîgeh li gora emrê Musayê qulê Xudan mîna ku pîrtûka zagonê ya Musa de hatiye nivîsandin ji kevirên ku nehatine tiraşkirin, haletê esin lê neketiye ve hate çêkirin. û li wir ji Xudan re qewlên şewitandinê pêşkêş kirin, qurbanên dilxweşiyê serjêkirin. û Yêşû sûretek zagona pîroz ya ku Musa li ber gelê İsraîlê venivîsandiye, li lewheyên kevirî venivîsand. û hemûya İsraîlyan bi pêşhatî serwer û wezîfedarên xwe tevî biyanan li her du aliyê sindoqa peymana Xudan wecê wan ber bi kayînên Lewî yên ku sindoqê hilgirtinê zîvirî rêz bûn. Neviyê gel pişta Xwedan çiyayê Gerîzîmê. Neviyê din jî da çiyayê Ebalê. Ji ber ku Musayê qulê Xudan ji berê ve emir dabû ku wana bên pîrozkirin divê wisa bisekiniyan. û li pêy Yêşû hemûya zagonê beşên di derheqê pîroz û naletkirinê de mîna di pîrtûka zagona pîroz de hatiye nivîsandin xwend. Bi vê awayî gotinek ji emrê Musa nema ku Yêşû ji hemûya civaka İsraîlyan re ya ku di nav wê de tevî biyanan pîrek û zarokan jî hene nexwendibe. Beşane hemîn û gava hemû qiralên Hîtit, Amor, Kenan, Perîs, Hîv û Yebûsê yên ku ji çemê Ürdünê wê de li herêma çiyayî li Şefela û li qeraxa behra mezin yê ku heta Libnanê dirêj dibene, tiştên bûne û qediyane bihîstin. Bonal dijî Yêşû û gelê İsraîlê şer bikin hatin cem hev. Lêbelê gelê Gîbonê jî gava tiştên ku Yêşû bi Erîhayê û bajarê ayê vekiriye bihîstin, serî dan fenekiyê. Rewşan wê nerandan xwe cewherên peritî, meşkên kevn, çiryayê û pîneyên xemrê li pişta kerên xwe kirin. û dilingên wan de pêlavên helisî û pîne li pişta wan jî kincên kevn û pertal hebûn. Nanê ku di kîsê wanî zewade de eflikbûyî û hişkbûyî bûn. û zilaman çûn artêşgeha li Gîlgalê cem Yêşû. Ji wî û gelê İsraîl re gotin: Em ji welatekî dûr vehatin. Em dixwazin ku hûn bi me re peymanekê aştiyê çêkin. Lêbelê İsraîlî bi gotina: Ma çima em ê bi we re peymanê çêbikin? Bersivê dan Gîboniyan. Dibe ku hûn nêzîkî me bijîn. û ji Yêşû re gotin: Em qulên te ne. û Yêşû bi gotina: Hûn kî ne? Ji ku tên pirsî? û ew jî: Em ji welatekî gelek li dûrayî rabûn û hatin gotin. Ji ber ku me nav û dengê Xwedayê te Xudan bihîstin. Nûçeyê derheqê wî de her tiştên ku li Misrê kiriye, kirinên wî yên li çemê Ürdünê wê de ji her du qiralên Amorê re, ji Sîyonê ku qiralê Heşbonî û ji Ogê qiralê Başanê yê ku li Aştarotê serweriyê diajo bihîstin. Li ser vêya serokên me û hemûya gelê welatên me ji me re wisa gotin. Wana pêşwazîkirina wan xwarinê bigirin cem xwe derkevin rê û ji wan re em qulê we ne. Bo vê yekê em dixwazin ku hûn bi me re peymanekê aştiyê çêbikin bibêjin. Gava bona ku em werin cem we derketin rê, ev nanê ku me bi zewêdeyî ji malên xwe ve raştibûn, zehf germ bûn. Binêrin niha ziwa û efnikî bûne. Ev meşkên ku me xemrê dagirtibûn wan nû bûn. Binêrin çawa şeqitîne û çiryane. Ji ber ku em ew qesrê hatin, kinc û pêlavên me peritîn. û İsraîlyan berî ku bi Xudan ve bişêwirin, xwarinên ku Gîboniyan pêşkêş kirine raiştin. û Yêşû ji bona ku wan sax bêle soz da û ban re peymana aştiyê çêkir. Serokên civakê jî di derheqê peymanê ve girêdayî manê de sondê vexwarin. Çiyayê ku sê roj li pê peymanê wisa bû, bihîstin ku ew bi cîranî û di nav wan de dijîn. Li ser vêya derketin rê û paşî sê roja giyaştin bajarên wan. Ev bajarna Gîbon, Kefîra, Beerot û Kiryat Yearîm bûn. û layên İsraîl li wan nexistin, ji ber ku serokên civakê bi navê Xwedayê İsraîlê Xudan ve sondê dabûn. û hemûya civakê li dijî serokan gotegot kirin. û hemûya serokan jî bi gotina: Me bi navê Xwedayê İsraîlê Xudan ve sondê dane. Bo vê yekê em nikarin ku destê xwe li wan bixînin bersivê dan. Ji ber ku me sond dayîne, em ê wan bi saxî bêlin, yana em ê rastî xezebê bên. û dawê ji gel re gotin: Em wan bi saxî berdin. Lêbelê bila ew bi bona hemû civakê êzing jê kirin û av kişandinê ve bên wezîfedar kirin. Bi vê awayî serokan soza ku dabûn girtin. û li pêy Yêşû bangî wan kirin û got: Hûn li nêzîkî me dijîn. Lêbelê çima bi gotina ji dûr vehatina xwe ve me xapandin? Bo vê yekê êdî hûn bi naletkirî ne. Hûn ê tim kolê bimînin. Bona perestgeha Xwedayê min hûn ê êzing jê bikin û avê bikişînin.
wan bigotna efendiyê me emrê ku xudan Xwedayê te daye qûlê xwe Musa bihîstin. Bersivê dan. Me bihîstin emir da Musa ku hemûya welatê bide we û hûn jî hemû kesên ku li welê dijîn tu nebikin. Em zehf ji we tirsiyan. Bi tirsa can me wisa kirin. û niha em di destê te de ne. Ya li gora te dade û rast te bike. û ser vêya Yêşû wan ji destê lawên İsraîl ve xelas kir. Bona kuştina wan emir neda. û wê rojê wan bona civakê û di hatinê de bona pêşkeşîgeha ku dêl cihê ku xudan hilbijêre dê vê çêkirin, bêzing jêkirin û avkişandinê ve wezîfedar kir. Heta îro jî vî karî kirin û hatin. Beşa da emîn. û qiralê Orşelîmê Adonî sedek gava bihîst ku çawa Yêşû êriya bi dest vexist û qiralê wê ji holê ve rakir, bajarê Ayê jî bi dest vexistiye û bi tûmî xera kir, qiralê wê kuşt, gelê Gîbonê jî bi İsraîliyan re peymanekî aştiyê çêkirine û tevî wan dijîn, ket tirsekî mezin. Ji ber ku Gîbon mîna bajarên ku qiral lê dijîn bajarekî mezin bû. Ji ber ku ji bajarê Ayê jî mezintir bû û hemûya zilamên wê mêrxas bûn. Ji ber vê yekê qiralê Orşelîmê Adonî sedek ji qiralê Hebronê Hoham, qiralê Yarmûtê Pîram, qiralê Lakîşê Yafiya û qiralê Eglonê Debîr re vê nûçeyê şand. Werin alîkariyê min re bikin. Em êrişî Gîbonê bikin. Ji ber ku gelê Gîbonê bi Yêşû û gelê İsraîlê re peymanekî aştiyê çêkirin. û qiralê Orşelîmê, qiralê Hebronê, qiralê Yarmûtê, qiralê Lakîşê, qiralê Eglonê pênc qiralên Amorê artêşên xwe civandin û giş pevre li hemberê Gîbonê artêşgehê ava kirin. û dawiyê dest bi êrişê kirin. û Gîbonyan ji Yêşûyê ku li Gîlgalê di artêşgehê deyî re vê nûçeyê şandin. Me qûlên xwe tenê neêle. Bi lezî were alîkariya me, ji ber ku hemû qiralên Amorî yên ku li herêma çiyayî ne li dijî me yek bûn. û ser vêya Yêşû tevî hemû şervanên xwe û zilamên xwe yî mêrxas ji Gîlgalê ve derket rê. û di vê navberê de xudan ji Yêşû re got, ji wan metirse, ji ber ku ez wan dame destê te. Dê qet yekî jî nikaribe li dijî te di ber xwe de bide. û Yêşûyê ku ji Gîlgalê ve derket û tûmiya şevê de rê çû, nişka ve êrişî Amoryan kir. û xudan Amoryan li ber İsraîliyan da şaşkirinê, İsraîliyan jî li Gîbonê wan rastî xerabûnek mezin anîn. Di tûmiya rêya ku derdikeve Beyt Horonê de heta Azeka û Makkeda bera wan dan û wan kuştin. û xudan li ser Amoriyên ku ji İsraîliyan re direviyan, di tûmiya rêya ku ji Beyt Horonê de derdikeve Azeka ji ezmanan ve zîpikên gir barand. Yên ku dibin zîpika ku dibariya de canê xwedan, ji yên ku lawên İsraîl wan bişûr ve kuştine zêdetir bûn. Roja ku xudan Amoryan li hemberî İsraîliyan rastî xerabûnê anî, Yêşû li ber gel bi vî awayî bangê xudan kir. Bisekine ya roj, li ser Gîbonê û tu, heyv, tu jî li ser şetê Aiyalonê. Heta ku gel ji neyarên xwe ve tola xwe elda roj sekinî û hêv jî li cihê xwe ma. Ma ev bûyera di pîrtûkaya şer de natiye nivîsandinê. û roj nêzîkî tûmiya rojekê di nava ezman de sekinî, ji avabûnê re dereng ma. û ne berî vêya û ne jî paşî vêya rojek mîna ku wê rojê xudan xwesteka mirovekî bihîstiye qet nebûye, ji ber ku xudan li aliyê İsraîlê şer kir. û paşî vêya Yêşû tevî hemûya gelê İsraîl ve geriye artêşgeha Gîlgalê. Ev her pênc qiral reviya bûn û di şikeftek li Makkadayê de xwe veşartî bûn. û bi gotina pênc qiral di şikeftekî li Makkadayê de xwe veşartî hatin dîtin. Nûçeyê giyandin Yêşû. û Yêşû got, kevrên mezin bigindirînin devê şikeftê. Bona ku wir biparêzin, zilaman bi wezîfedar bikin. Lêbelê hûn nesekinin, berra neyara bidin. Li pê wan bigêjin û bibin astên ku bila negêjin bajaran. Xwedayê ve xudan wan daye destên we. Yêşû û lawên İsraîl neyaran bi gelekî giranî meğlûb kirin û hemûyên wan tune kirin. Yên ku bikaranîn û xelas bûn jî xwe avêtin bajarên bi sûran ve hatine zîvirandin. Dawiya hemûya gel di nava ewlekariyê de vegeriyan artêşgeha Makkadayê, cem Yêşû. Qet kesek jî devê xwe venekirin û tiştekî ji lawê İsraîl re negotin. Dawiya Yêşû ji zilamên xwe re got, devê şikeftê vekin, her pênc qiralî derxînin û bînin cem min. Wisa kirin û wan jî her pênc qiralî, qiralê Orşelîmê, qiralê Hebronê, qiralê Yarmûtê, qiralê Lakîşê, qiralê Eglonê şikeftê derxistin û ji wî re anîn. Wisa bû ku gava qiralan derxistin ber Yêşû, Yêşû bangê hemûya zilamên İsraîlê kirin. û ji fermandarên zilamên cengê yên ku pêrê çûne re got, nêzik werin û pêlên xwe deynin ser ûstiyê van qiralana.
û fermandaran nêzik hatin û lingên xwedanîn ser üstê wan. û Yeşû ji wan re got: Metirsin, bêzar nebin, xurt û mêrxwas bin. Dê Xudan hemû neyerin ku hûn bi wan re şer bikin, bîne vî halî. Li pê wê Yeşû li wan xist û wan kuşt û wan bi pênc darî ve daliqandin û heta êvarî wisa dar de daliqandî man. û li ser emrê Yeşû di rojava de cesedên qiralan ji daran da xistin, avêtin şikefta ku wan xwetê de veşartibûn û devê şikeftê bi kevirên mezin vegirtin. Ew kevirana heta vê rojê li wir sekinîne. û Yeşû heman rojê makeda bi dest vexist. Qiral û gelê wê şûr ve derbas kir. Li bajêr yekî zindî jî neişt. Giştikan kuşt. Ji qiralê Eriyayê re çi kiribe wan tiştan ji qiralê Makadayê re jî kir. û Yeşû tevî hemûya İsraîlyan ji Makadayê bi ser Libnayê ve meşiya û li dijî Libnayê şer kir. Xudan bajêr û qiralê wê da destê İsraîlyan. û wî Yeşû bi şûr li wê û hemû bi canên di wê de bûn xist. Ji wê tu kesê ku ji bermayî nehişt. Ji qiralê Eriyayê re çi kiribe wan tiştan ji qiralê bajêr re jî kir. Paşî veya Yeşû tevî gelê İsraîl ji Libnayê bi ser Lakişê ve meşiya. Li hemberê bajêr artêşgehê danî û derbasî êrişê bû. Xudan Lakişê da destê İsraîlyan. û îroja din bajêr bi dest vexist. û mîna li Libnayê çêkiribû hemûya gelê bajêr ji şûr ve derbas kir. Di vê navberê de Horamê qiralê Gezerê hate alîkariya Lakişê. Lê Yeşû wî û artêşayî meğlûb kir. Kesî zindî neişt û giştikan kuştin. û Yeşûyê ku tevî hemûya gelê İsraîl ji Lakîş bi ser Eglonê ve meşiya û li hemberê bajêr artêşgehê danî û derbasî êrişê bû. û wê rojê bajêr bi dest vexist. û mîna li Lakîşê çêkiribû hemûya gelê û zindiyê li bajêr wê rojê şûr ve derbas kir û tune kirin. û paşî vêya Yeşû tevî gelê İsraîl ji Eglonê bi ser Hebronê ve meşiya. û bajêr bi dest vexistin. Qiralê wê, gelê wê û hemû bicanên li bajêrin wê rojê şûr ve derbas kirin. Mîna li Eglonê kiribûn her kesî kuştin. Kesî bi saxî neiştin. û paşî veya Yeşû tevî gelê İsraîlê vegeriya û êrişî Debîrê kir. û wê û qiralê wê û hemû bajarên wê girt û hemûya gelê wê şûr ve derbas kir û hewyekî bican jî neişt, giştikan kuşt. Ji Hebron û Libnayê û ji qiralê wan re çi kiribe, wan tiştan ji Debîr û qiralê wê re jî kir. û vê awayî Yeşû tevî herêma çiyayî Negeb, Şefala û palên çiyayan hemûya welat bi dest vexist û hemûya qiralên li van derane rastî meğlûbiyetê anî û qet kesekî neparast. Li gora emrê Xwedayê İsraîl Xudan kesekî sax neişt, giştikan kuşt. û Yeşû li herêma Goşenê ya kuş Kadeş Barneayê heta Gazayê heta Gîbonê dirêj vexist. û Yeşû di derbekê de hemûya van qiralan û welatên wan bi dest vexist. Ji ber ku Xwedayê İsraîl Xudan bona İsraîlê şer kiribû û li pêy Yeşû tevî gelê İsraîl vegeriya artêşgeha li Gîlgalê ye. Peşê azdan. û qiralê Hasorê ya bîn, yên ku bûne û qediyane bihîstin, ji qiralê Madonê Yobaba, ji qiralê Şîmron û qiralê Akşafê, ji qiralên li herêma çiyayî ya li Bakur, li arava ya li başûrê gola Kîneretê, ji yên li Şefelanê û li rojava ji qiralên li pişta bajarên Dorê ne, ji Kenaniyên, Amoriyên, Hîtîtiyên û Perîzyên li herêmên li Rojhilat û Rojava ne û ji Yebûsiyên ku li herêma çiyayî ne, ji Hîviyên ku li herêma Mîspayê ya li quntara çiyayê Hermonê ve dijîn nûşeyê şand. û van qiralana tevî hemû artêşên xwe û tevî leşkerên xwe yê qasî qûma behrê bê hejmar, bi gelek hejmarî hesp û erebeyên xwe yê şer derketin rê. û hemûya van qiralana bona ku li dijî İsraîl şer bikin, yek bûn û hatin qeraxa avên Meromê û li wir artêşgehê danîn. Di vê navberê de Xudan ji Yeşû re bigotina, ji wan metirse bang kir. Ji ber ez ê wan hemûyan sibêt van saetan de li ber İsraîl bi erdê veraxim. Hespên wan seqet bike û agir bi erebeyên wan bixe. û vê awayî Yeşû û tevî hemû artêşa xwe di demek kes nelbendê bû bi ser qiralên ku li qeraxa avê Meromê ne meşiya û êrişî wan kir. û Xudan wan dan destê İsraîl. û İsraîliyên ku wan rastî têkçûnê anîbûn, heta sayda mezin, Misrefot, Mayim û Rojhilatê heta nevala Mîspe, bera yên ku direviyan dan. Li wan xistin û tu kesî bi saxî neiştin. û Yeşû mîna emrê Xudan kir. Hespên wan seqet kir, agir jî bi erebeyên wanî şer xistin. û Yeşû li pêy veya vegeriya û Hasor bi dest vexist. û qiralê wê bi şûr vekuşt. Ji ber ku Hasor ji berê ve serê hemû qiraletiyan bû. û wan hemû bicanên li bajêr ji şûr ve derbas kirin
û tu nekirin. Tenê kesekî hilmê digre jî neparastin. û li pê wê wî agir bi hasor vexist. û vî awayî hemûyên van bajaran û hemû qiralên wan bi dest vexist. û li gor emrê Musayê qulê Xudan giştikan ji şûr ve derbas kir û tu nekir. Lê İsraîliyan xeynî hasora ku Yêşû agir pê xistibû, agir bi bajarek jî ji bajarên li ser giran hatine avakirin nexistin. û lawên İsraîl li van bajaran hemû mal û heywanên bi xenîmetî raiştin, lê belê heta giştikî helak kirin, hemû zilaman jî şûr ve derbas kirin û kuştin. û kesekî hilmê digre jî neiştin. Mîna ku Xudan ji qulê xwe Musa re emir daye, Musa jî vî awayî emir da Yêşû. Yêşû jî wisa kir. Ji hemû tiştên ku Xudan bi emrî dabû Musa tu tiştekî kêm nekir. û vî awayî Yêşû herêma çiyayî, hemû herêma Negev û Goşenê, çiyayên İsraîl, Şefela û Araba û berên van çiyana, ji çiyayên Halaqê ku li aliyê Seyrê ve bilind dibe heta Baal Gada ku ji deşta Lubnanê ya ku li binya çiyayê Hermonê ye, hemû erdan bi dest vexist. û hemû qiralên wan girt û li wan xist û kuşt. Yêşû bi demekî dirêj bi hemûya van qiralan re şer kir. Xeynî hêviyên ku li Gîbonê dijîn, bajarek bi lawên İsraîl re peymana aştiyê çêkirine nebû. Wan hemûyên bajarên din bi şerkirinê ve bi dest vexistin. Ji ber yê bona ku li dijî İsraîl şer bikin dilê wan hişt dikir Xudan bû. Bi vî awayî mîna ku Xudan emir daye Musa heyfa İsraîliyan bi wan ve nehat, giştikan kuştin û tu nekirin. û Yêşû wê wextê hat û anakiyan ji Çiyayiyê, ji Hebronê, ji Debîrê, ji Anabê û ji hemû herêma çiyayî yên Cuhuda û ji herêma çiyayî yên İsraîlê ve jê kir û avêt. Yêşû wan tevî bajarên wan bi tûmî tu nekir. Di erdêm ku di destê lawên İsraîl de bûn, qet anakî neman. Hew li Gazayê, Gad û Aşdodê de yên ku saxmayî nebûn. û mîna ku Xudan ji Musa re gotibû, Yêşû hemûya welat bi dest vexist û bi mêrasî di nava eşîrên İsraîlê de li gor ezbetan, li gor qismên wê da. û vî awayî welat ji cengê gihaşt aramiyê. Beşa dozdan. û lawên İsraîl erdêm van qiralên ku ji rojhilata çemê Ürdünê hemûya rojhilata Arabayê û ji newala Arnon heta çiyayê Hermonê bi dest vexistin. Sîhonê qiralê Amorê yê ku li Heşbonê rûdinişt, qiraletiya wî ji Aroera li qeraxa newala Arnonê ji nava newalê dest pê dike, heta newala Yaboka ku sînora Amonyayê dirêj dibe û ji neviyê Gîleadê digirt nava xwe. Rojhilata herêma Araba jî eydî wî bû. Vê dera ji gola Kinneret heta gola Araba û heta gola Lut ve dirêj dibû. Li rojhilatê digihîşt Beyt Yeşîmot û li başûr jî digihîşt berên Pîska. Ji refayên ku saxmayîne ogê qiralê Başanê, yê ku li Aştarot û Edreyîyê de rûdinişt. û Og rêvebiriyê li çiyayê Hermonê û Salakayê û hemûya Başana ku ji Geşûriyan heta sînora Makaiyan û neviyê Gîleadê ya ku heta sînorê Sîhonê qiralê Heşbonê dirêj dibû re dikir. Musayê qulê Xudan û lawên İsraîl li wan xistin û Musayê qulê Xudan erdêm vana bi milkî da eşîrên Rûben û Gad û neviyê eşîra Manaşe. û qiralên ku Yêşû û lawên İsraîl li wan xistibûn vana bûn. Erdêm van qiralên ku erdên li rojava çemê Ürdüneyî, yên ku ji Baal Gada ku li newala Lubnaneyî heta çiyayê Halakeyî evin. Yêşû herêma çiyayî ya aîdî gelên Hîtit, Amor, Kenan, Perîs, Hîv û Yebûse, şefala herêma Arabayê, palên çiyayîn, Çolê û Negevê nava eşîrên İsraîlê de bi milkî par kir. Qiralê Erîyayê, qiralê bajarê Ayê ya ku nêzîkî Beyteleyî, qiralê Orşelîmê, qiralê Hebronê, qiralê Yarmutê, qiralê Lakîşê, qiralê Eglonê, qiralê Gezerê, qiralê Debîrê, qiralê Gederê, qiralê Hormayê, qiralê Aradê, qiralê Libnayê, qiralê Adulamê, qiralê Makedayê, qiralê Beytelê, qiralê Tapuahê, qiralê Heferê, qiralê Afekê, qiralê Şaronê, qiralê Madon, qiralê Hasorê, qiralê Şimron Meronê, qiralê Akşafê, qiralê Taanakê, qiralê Megidoyê, qiralê Kedeşê, qiralê Yoknemê ya ku li Karmeleyî, qiralê Dorê yê ku li piştên Doreyî, qiralê Goymê yê ku li Gilgaleyî û qiralê Tîrsayê. Bi giştî sî û yek qiral bûn. Beşa sêzdehan. û Yêşû mezin bûbû û temena wî gelekî pêş ve çûbû û Xudan ji wî re got: Êdî tu pîr bû, temena te gelek mezin bû, lê belê hîn pir erdên ku bi milkî bên stendine ne. Erdên ku bên stendin vana ne. Hemûya herêmên Geşûrî û Filîstê, herêma ku ji şetas şîora ku ji rojhilata Misrê li bakur heta sînorên Ekronê dirêj dibe, aîdî Kenaniyan dihat hesibandin.
Pênc mîrtiyên Filîstyan ên ku naviyan Gaza, Aşot, Aşkelon, Gat û Ekrone û erdên aviyan. Li başûrê hemûya erdên Kenaniyan heta Afekê yani sînora Amorê. Me ara ya aydî Saydayîyan e. Erdên Gebayîyan. Hemûya erdên Lübnanê ên ku li aliyê Rojhilatê ne. Yên ku ji bal gada ku li bera çiyayê Hermoneyî heta ketina Hamatê. Ez ê yên ku li herêma çiyayî ya ku ji Lübnanê heta Misferot mayînê dijîn û hemû gelê çiyayî û hemûya Saydayîyan ji ber lawên İsraîl raêlim û bavêjim. Mîna ku emir dabûm te, van deran bi pişkê ve di nava İsraîliyan de bi milkî par bike. û van erdan ji niha ve di nava neh eşîrî û neviya eşîra Manaşe de bi mêrasî par bike. Neviya eşîra Manaşe û eşîrên Rûben û Gad ji ber ku Musayê qulê Xudan erdên li rojhilata çemê Ürdünê dabû wan, ji mêrasê ve para xwe wekî Musayê qulê Xudan dabû wan stendibûn. Ev erdna vana bûn. Deşta Medeva ya heta ji Areorê ku li qerexa newala Arnonê heta bajarê nava Newalê û Dîbonê dirêj dibe. û hemû bajarên heta sînorê Amonê yên Sîyonê qiralê Amor bûn. Ê ku li Heşbonê serweriya ajotiye û erdên Gîlad, Geşûr û Maka hemû herêma Başanê ya ku ji heta çiyayê Hermon û Salka hemû erdên li Başanê dimînin ên qiral Ok yek û yek ji refayiyên ku Saxmayîneyî û li Aşterot û Edreyî de serweriya ajotiye. Axin ku Musa bi bin xistina qiralan bi dest vexistibû vana bûn. Lêlawên İsraîl Geşûriyan û Makayîyan ji axên wan ve naajotin û Geşûriyan û Makayîyan heta îroj di nava İsraîliyan de jiyanê domandin. Hew mêrasê neda ezbeta Lêwiyan, mîna ku jê re gotibû. Mêrasa wê pêşkeşiyên bi agir ve tê pêşkeşî kirin ya Xwedayê İsraîl Xudan e. û erdên ku Musa li gora hejmara ezbetan daye eşîra Rûbenê vana bûn. Herêma ji Areora li qerexa newala Arnoneyî heta bajarê di nava Newalê de yî dirêj dibe û hemû zozana li dora Medebê yî. Heşbon û hemû bajarên li Zozanê pê ve girêdayî ye. Dîbon, Bamot Bal û Beyt Bal Meon û Yahsa, Kedemot û Mefaat, Kiryatayim û Sîbma û serê şara ku li ser çiyayê di Newalê de yî. Beyt Peor û palên Pîska û Beyt Yeşîmot û hemûya welatê Sîhonê qiralê Amorê yê ku li bajarên di Zozanan de yî û li Heşbonê serweriya ajotiye. Musa Sîhon û mîrên Midyan yên ku li erdên di serweriya Sîhon de jiyane evî û Rekem, Sûr, Hûr û Reba meğlûb kiribû. û di nava yên ku hatibûn kuştin de ji aliyê lawên İsraîl ve ji Şûr ve hatibûn derbazkirin remeldar Baalamê lawê bawerjiya bû. û sînora lawên Rûben heta çemê Ürdünê xwespartibû. Bajarên ku tevî gundan li gora hejmara ezbetan ji lawên Rûben ve hatibûn dayîn vana bûn. û Musa li gora hejmara ezbetên Gad mêrasê da eşîra Gadê jî. û erdên ku dabû wan vana bûn. Herêma Yazer û hemû bajarên Gîleadê û neviya erdên lawên Amonyan yên ku heta Areora nêzîkî Raba dirêj dibin û herêma ji Heşbonê heta Ramat Mispe û Betonîmê û ji Mahanayîm heta sînorê Debîrê û Beyt Haram û Beyt Nimra û Sukot û Safon erdên ji Sîyonê qiralê Heşbonê ve mayîne aliyê rojhilata çemê Ürdünê û yê ku heta başûrê gola Kîneretê ve dirêj dibe. Bajarên ku tevî gundên xwe li gora hejmara ezbetan bi mêrasî ji lawên Gad re hatibûn dayîn vana bûn. û Musa li gora hejmara ezbetan ji erdê ve bi mêrasî dabû neviyê ezbeta Manaşe. û bona neviyê ezbeta lawên Manaşe li gor eşîrê wê bûn. Ev erdan ji Mahanayîmê ve dest pê dikir û welatê Ogê qiralê Başanê, hemûya Başanê û hemûya cihên rûniştinên Yaîrê yên li Başanê yani bi tevî şest bajarî û neviyê Gîleadê û Aştarot û Edreyî yên ku dibin serweriya Ogê qiralê Başanê de bûn digirt nav xwe. Van derana ji nîjada Makîrê lawê Manaşe re li gora hejmara ezbetên wê ji neviya lawên Makîr re hatibûn cihêkirin. Erdên ku dema Musa li deştên Moabê yên ku ji çemê Ürdünê wê de ne û rojhilata Erîyanê vana bûn. Lêbelê Musa mêrasê neda ezbeta Lêwî. Mîna ku soz dabû mêrasa wan bi xwe Xwedayê İsraîl Xudan e. Beşa çardahan. û erdên ku lawên İsraîl wan li Kenanê ji xwe re mêras stendine evin. Ev erdna ji aliyê Kayîn Eleazar û Yeşûyê lawê Nûn û ser eşîrên eşîrê lawên İsraîl ve bi mêrasî di nava lawên İsraîl de hatine parkirin. Mîna ku Xudan bi navdîtiya Musa ve emir dayîbû, mêrasan di nava neh eşîr û neviyê eşîrekê de bi pişkê ve hatin parkirin. Ji ber ku Musa
mirasa du eşîrî û nevî eşîrekî li rojhilata çemê Ürdünê de dabû. Lêbelê tevî wan ji mirasê parê nedabû lewîyan. Ji ber ku yên ji nijada Usuf dihatin bi navê Manaşe û Efraîm du eşîrî pêk danîn. û ji lêwîyan re xênî bajarên ku lê bicih bibin û li dora van bajaran bona heywan û malên xwe çêregehan ji erdê ve par nehat dayîn. Lawên İsraîl li gora emrê ku Xudan dabû Musa çêkirin û welatê par kirin. û di vê navberê de lawên Cihûda hatin Gîlgalê cem Yêşû û kalebê lawê Yefunê ji nijada Kenazin ji Yêşû re wisa got: Tu dizanî ku Xudan li Kadeş Barneayê de ji zilamê Xwedê Musa re di derheqê min û te de çi gotiye. Dema Musayê qûlê Xudan bona ku lêkolînê li welat bikim min ji Kadeş Barneayê veşand ez 40 salî bûm. û bi dilek vekirî dîtinê xwe jê re gotim. û çi heye ku hemnijadên min yên ku bi min re hatibûn tirsêdan gel. Lêbelê ez bi tûmî di rêya Xwedayê xwe Xudan de çûm. Bo vê sedemê Musa wê rojê bi gotina ji ber ku tu bi tûmî di rêya Xwedayê min Xudan de çûyî, erdên ku tepelên xwe avêtiye wan dê heta bêdawîbûnê ji te û lawên te re bin mêras sondê da. û Xudan bi soza xwe girt û jiyana min domand. Gava İsraîlyan ji çolê ve derbas bûn, ji ser roja ku Xudan ji Musa re van gotinan gotibû û heta niha 45 sal derbas bûn. Niha ez 86 salî me. Îro jî ez qasî roja ku Musa min şandibû xurtim. Ez mîna wê rojê dîsa xurtim û dikarim herim û werim şer û mîna ku Xudan wê rojê soz dabû vê herêma çiyayî niha bide min. Te jî wê rojê bihîstibû ku li wir anakî dijîn û bajarên wanî bi kelan ve zîvirê hene. Dibe ku Xudan alîkariyê min re bike û ez ê mîna ku Xudan ji min re gotibû wan ji wir biqewirînim. û Yêşû kalebê lawê Yefunê pîroz kir û Hebronê bi mirasî da wî. Bi vî awayî Hebron heta niha bû mêrasa kalebê lawê Yefuneyê ku ji nijada Kenaz e, ji ber ku ew bi tûmî di rêya Xwedayê İsraîl Xudan de çûbû. Navê Hebronê yê kevin Kiryat Arba bû. Arba navê zilamê ku herî xurtê anakiyan bû. û vî awayî dawiya şer hat û welat gihaşt aştiyê. Beşa panzdahan. û li gora hejmara ezbetan herêma ku ji lawên Cihûda re hatibû dayîn, li başûrê heta sînorê Edomê, li herî başûr jî heta çola Sînayê dirêj dibû. û sînorên wê başûrê ji kendava aliyê başûrê Gola Lûtê dest pê dikir û derbasî başûrê bi hirka Akrabîm û ji wir jî derbasî çola Sînayê dibû. û ji başûrê Kadeş Barneya û derdiket Hesron û Adar, ji wir jî ber bi Karka difitilî. û asman derbas dikir, di tûmiya nevala Misrê de dirêj dibû û di behrê de Dawîd dît. Sînorên wê başûrê veya bû û sînorê wê Rojhilatê di tûmiya qeraxa Gola Lûtê heta devê çemê Ürdünê dirêj dibû. Sînora wê bakur ji kendava devê Gola çemê Ürdünê dest pê dikir û dirêj jî Beyt Hogla dibû û ji bakurê Beyt Arabayê derbas dibû û digihaşt kevrê Bohanê lawê Rûben. û sînor ji nevala Akkorê derdiket Debîrê û li başûrê Nevalê ji Gîlgala ku li ber qiyameya Adûmî Meyî berê xwe da bakur. Ji wir dirêjê avên En Semeşê dibû û xwe dispart En Rogelê. û Dawiyê ji nevala Ben Hinnomê derbas dibû û derdiket piştên başûra bajarê Yebûs, yanê Orşelîmê û ji wir jî ber bi şaxa çiyayê li nevala Hinnomê ku ber bi şaxa çiyayê li nevala Hinnoma ku li aliyê rojava nevala Refaîmê bilind dibû. Ji wir jî ber bi çavkaniya avên Neftoa hêve difitilî, dirêjî bajarên li çiyayê Efronê ne û vedgeriya bala yanî Kiryat Yearîmê. û sînorê ku ji bala ber bi Rojhilatê çiyayê Seyrê ve diçe, di tûmiya piştên bakurê çiyayiya Yearîmê de ev Kesalonê dirêj dibû û dadket Beyt Şemeşê. Digihîşt Tîmnayê û Dawiyê dirêjî piştên bakurê Ekronê dibû û ber bi Şikeronê difitilî û paş ku gihaşt çiyayê bala derdket Yavneelê û di behrê de Dawîd dît. û sînorê wê rojava qeraxa behra mezin bû. Dor be dor sînorên ezbetên ku ji lawên Cihûda ve dihatin vana bûn. û Yêşû li gora emrê ku ji Xudan vestendibû, Kiryat Arbaya ku li herêma Cihûdayî yanî Hebronê bi mêrasî da kalebê lawê Yefun ne. Ev arba bavê anakiyan bû û kaleb sê lawên anak, Şeşay, Ahîman û Talmayê ku ji nijada wî ve tên ji wir qewirandin. û ji wir bi ser gelê Debîrê ve meşiya. Lêbelê navê Debîrê yê berê Kiryat Sefer bû. û kaleb got, ez ê qîza xwe aksa bi jenetî bidim kesê ku gelê Kiryat Seferê meğlûb bike û wir bi dest ve bixe.
و Otnielê lawê kenazê ku birayê Kaleb bû wê bi dest vexist û ser vêya wê qîza xwe aksa bijinetî da Otniel. û gava qîzik giyaş cem Otniel bi heterî xwest ku ji bavê wê zeviyekê bixwaze. û Kaleb ji qîza xwe ya kuşkerê xwe ve dadket bi gotina xwestekek te heye pirsî. û qîzikê got: Ez xelatekê dixwazim, madem ku te erdên li başûrê ne daye min, çavkaniyê avê jî bide min. Bi vî awayî Kaleb çavkaniyên avê yên berjor û berjêrê da wê. Li gora hejmara ezbetên wê mêrasa lawên Cihuda veya bû. û bajarên lawên Cihuda yên ku ber bi sînorê Edomê herî li başûrê diman vana bûn. Kapsel û Eder û Yagur û Kîna û Dîmona û Adada û Kedeş û Hasor û Yitnan û Zîf û Telem û Baalot û Hasor Hadata û Keriot Hesron yanî Hasor. Amam û Şema û Molada û Hasar Gadda û Heşmon û Beyt Pelet û Hasar Şual û Beerşeba û Bizyotya, Baala û İyim û Esem û Eltolat û Kesil û Horma û Ziklak û Madmanna û Sansanna û Lebaot û Şilhim û Ayin û Rimmon. Tevî gundên xwe 29 bajar. Yên kulsefalane Eştaol û Sora û Aşna û Zanoah û Engamnim, Tapuah û Enam, Yarmut û Adullam, Soho û Azeka û Şarayim û Aditayim, Gedera û Gederotayim. Tevî gundên xwe 14 bajar. Senan û Hadaşa û Migdalgat û Dilan û Mispe û Yoktel û Lakiş û Bozkat û Eglon û Kabon û Lahmas û Kitliş û Gederot, Beyt Dagon û Nama û Makedda tevî gundên wan 16 bajar. Libna û Eter û Aşan û Yiftah û Aşna û Nesif û Keîla û Akziv û Mareşa. Tevî gundên xwe 9 bajar. Tevî gund û navçeyên wê Ekron. Rojavaya Ekron, hemû gundên li dora Aşdotin. Tevî gund û navçeyên wê Aşdod. Gaza û tevî gund û navçeyên wê yên heta newala Misrê û qeraxa behra mezin diçin. û li herêma çiyayî Şamîr û Yatîr û Soko, Dana û Kiryat Sanna, ew de bîre. Ana bo Eştamo û Anîm, Goşen û Holon û Gilo, tevî gundên xwe 11 bajar. Arab û Duma û Eşan û Yanûm, Beyt Tapuah û Afeka û Humta, Kiryat Arba yanî Hebron û Siyor, tevî gundên wê 9 bajar. Maon, Karmel û Zîf û Yutta û Yizreel û Yokteam û Zanoah, Kain, Gibea û Timna, tevî gundên xwe 10 bajar. Halhul, Beyt Sur û Gedor û Maarat û Beytanot û Eltekon, tevî gundên xwe 6 bajar. Kiryat Baal yanî Kiryat Yarim û Rabba, tevî gundên xwe 2 bajar. Li çolê Beyt Araba, Middin û Sekaka û Nibşan û İr Hamellah û En-Gedi, tevî gundên xwe 6 bajar. Lê lawên Cihuda hêz naanîn ku Yebûsiyên li Orşelîmê dijîn ji wir derxînin. Yebûsî heta îro bi lawên Cihuda re li Orşelîmê jiyan û hatin. Beşa 16 û sînorên erdên ku di pişkê de ji lawên Ûsif re ketibû, li Rojhilatê ji rojhilata avên Erîhayê ve ji çemê Ürdünê ya ku li Erîhayê dest pê dike û derbasî çolê dibî, ji Erîhayê derdikevî herêma çiyayiya Beytelê û ji Beytelê derbasî Lûzê dibû û dirêjî sînora Arkiyan heta Atarotê. û sînor di rojava de dadkete erdê ya Fletiyan, herêma Jêrîn ya Beyt Horonê ji wir jî dadket Gezerê û di behrê de diqediya. û lawên Ûsif, Manaşe û Efraîm mêrasên xwestin din. û sînorên erdên ku li gora hejmara ezbetên wan ji lawên Efraîm re bi mêrasî hatine dayîn, li Rojhilatê ji Atarot Addarê veber bi jor heta Beyt Horonê dirêj dibû û sînor ji bakur li Mikmetatê di fitilî rojava Tana Şîlo ji Rojhilata Bajer ve derbas dibû û dirêjî Yanoahê dibû û ji wir jî dadket Atarot û Naarat û Heriya derbas dikir û digihîşt çemê Ürdünê. Sînor ji Tapuahê ber bi rojava ve dirêjî newala Kana dibû û dawiya wê li behrê bû. Li gora hejmarên ezbetên wê mêrasa lawên Efraîm veya bû. Xeynî veya ji erdên ku ketine para lawên Manaşe jî bajarên ji lawên Efraîm re hatine cudakirin û gundên van bajaran hebûn. û Kenaniyên ku li Gezerê dijiyan ji wir naajotin. Lêbelê Kenaniyan heta îro di nava lawên Efraîm de rûdinin û bûn qulên suxrekar. Beşa 17 û bona eşîra Manaşeyê vijaka tekişandin, ji ber ku ew lawê Ûsifê mezin bû. Gilad û Başan
Jima kire ku lawi mezinye mana şebure hatibun dayın. Jiber ma kire ku bapire gile adiyan bu, şervanek mezin bu. Ujbo lawin din yen ku jinijada mana şevedatın, bo lawin Abiezer, u bo lawin Helek, u bo lawin Asriel, u bo lawin Şekem, u bo lawin Hefer, u bo lawin Şemida, döndüreve pişke de bun. Vanal gora ezbetin xwe lawên Meryen manaşeyê lawê Usuf bûn. Lêbelê lawên Selef hede, lawê Hefer, lawê Gilead, lawê Makir, lawê Manaşe tune bû. Hew qîzên wê hebûn û navên qîzên wê ev in: Mahla, Noa, Hogla, Milka û Tirsa. û vana çûn cem hemberî Kaîn, Eleazar û Yeşûyê lawê Nûn û serokan. û wisa gotin: Xuda nemir da Musa ku di nav birayên me de mêrasê bide me jî. û ser vê emrê Xudan Yeşû di nav birayên bavên wan de mêrasê da wan. û vîya wayî ji eşîra Manaşe re ji herêmên Gilead û Başanê yên ku li rojhilata çemê Ürdünê ne 10 parên din hatin dayîn. Ji ber ku li cem zazên mêr zazên qîzên Manaşe jî ji erdê ve parê stendibûn. Lê herêma Gileadê jî ji lawên Manaşe yên din re hatibû dayîn. û sînora Manaşe ji sînora Aşerê ve dirêjî Mikmeta ta ku nêzîkî Şekemê dibû û ji wir ber bi başûrê ve diftilî û digihîşt erdên gelê En Tapuah. Erdên ku hawîr dorê bajarê Tapuah girtibûn yên Manaşe bûn. Lêbelê bajarê Tapuah ya ku sînorê Manaşe bû, aîdî lawên Efraîm bû. û dawiya sînor da ket newala Kana. Li başûrê Newalê di nav bajarên ku aîdî Manaşe de ne, bajarên aîdî Efraîm jî hebûn. Sînorên Manaşe di tûmiya bakûra Newalê de dirêj dibû û di behrê de dawî dîtin. Erdên li başûrê yên Efraîm û erdên li bakurê jî yên Manaşe bûn. Bi vîya wayî herêma Manaşe bi behrê ve di bakûr de, bi Aşerê û di rojhilatê de jî bi Îsşakarê ve hatibû sînor kirin. û di nav erdên Îsşakar û Aşer de Beytşan û navçeyên wê, İblam û navçeyên wê, Dor yanî gelên piştên Dor û navçeyên wê, gelên Endor û navçeyên wê, gelê Tanak û navçeyên wê, Megîdo û navçeyên wê, sê gir aîdî Manaşe bûn. Çi heye ku lawên Manaşe hêz nanîn ku hemûya van bajaran bi dest ve bixin, ji ber ku Kenanî biryar bûn ku dêl wan deran bijîn. Wisa bû ku dema lawên İsraîl xurt bûn, Kenaniyan kirin suxrekar û wan bi tûmî neqewirandin. û lawên İsraîl hatin cem Yeşû û gotin: Maçima te mêrasî hew bi pişkekî parekî dame? Em bi gelekî ajawene. Ji ber ku Xudan heta îro heta ku tu bibêjî me zêde kir. û Yeşû bi gotina: Gerûnew qasa javane û herêma çiyayî ya Efraîmê ji we re teng tê, derkevin daristanên ku di erdên Perîzyan û Refaiyan de ne, û ji xwe re cî vekin bersivê da wan. û lawên Nusuf gotin: Herêma çiyayî têra me nake, û him yên Kulbeytşan û navçeyên wê, û him jî yên di newala İsraîl de rûdinin erebeyên şer yên Hesinî yê hemû Kenaniyên ku li deştê dijîne ne. û Yeşû ji mala Usuf ji Efraîm û ji Manaşe re got: Tu neteweyek zêdeyî û hêza te mezin e. Dê tenê pişkek te hebe. Lêbelê dê herêma çiyayî bibe ya te. Çawa ku daristan e, tu wêjê bike û cihên wê yên hilkişandinê dê bibin yên te. Ji ber ku Kenanî xurtin û xwedî erebeyên Hesnî yên şerin jî tu wan biqewrîne. Beşa ejdan. û hemûya civaka lawên İsraîl li Şîloyê civiyan û li wir çadira civandinê danîn û welat dibin rêveberiya wan de bû. Çi heye ku hîn heft eşîrên İsraîl yên ku ji erdê ve parên xwe nestendibûne bûn. Yeşû ji lawên İsraîl re got: Ma hûn ê kengî vê pûçbûna ji ser xwe ve bavêjin? Bona ku bi dest vexistina erdên ku Xwedayê bapîrên we Xudan daye we, hîn hûn ê çi qasî bisekinin? Ji her eşîrê sê mervî hilbijêrin. Ez ê wan bona ku lêkolînê li welat ve bikin bişînim. Bila sînorên cihê ku dê ji xwe re bikin mêras nîşan bidin. Derbasî qeydê bikin û vegerin cem min. û van erda bi heft herêmî ve cuda bikin. Bila Cihuda li herêma wê yî başûr, lawên Nusif jî li herêma bakûr bimînin. Paşî ku we welêt bi heft herêmî nîşan kirin û derbasî qeydê kirin, wê ji min re bînin. û ez êlber Xwedayê me Xudan di nav we de pişkê bikişînim. Ji ber ku di nava we de para Lêwî yan nîne, lê mêrasa wan bona Xudan kayîntî kirine. û eşîrên Gad û Rûben û nevî eşîra Manaşe jî erdên li rojhilata çemê Ürdünê yên ku Musayê qulê Xudan daye wan bi mêrasî istendine. û zilaman rabûn û çûn û Yeşû ji yên bona ku welêt derbasî qeydê bikin diçûn re, bi van gotinan emir da û got: Herin û lêkolînê li welêt bikin. û wê derbasî qeydê bikin û vegerin cem min
ulver li Şîloyê ez ê li ber xudan bona pişkê bikişînim. û zilaman derketin rê û diwelê te geriyan. Paşî ku bajar bi bajar bi hev teremî derbasê qeydê kirin pêv ve geriyan cemiyê Şîyoyê ku li Şîloyê di artêşgehê de yî. û Yêşû li Şîloyê li ber xudan bona wan pişkê kişand û Yêşû li wir ji lavên İsraîl re li gor qismên wan welêt par kir. û li gora hejmaran ezbetên wê bona lavên Benyamîn pişka te kişandin. û herêma ku bi para wan veket, di nava erdên lavên Cihuda û lavên Yusuf de dima. û sînora herêmên wan ji bakur ji çemê Urdunê ve dest pê dikir, bi piştên bakur yên Erîhayê ve bilind dibû û di rojava de heta herêma çiyayî ve dirêj dibû. Di bajarên Beyt Avenê de Dawîd dît. û sînor ji wir derbasî Lûzê ev Beytelê, piştên başûrê Lûzê ve dibû û dadkert Atarot addara ku li ser çiyayê başûrê Beyt Horonê ve avakirî û di rojhilata herêma ji çiyayê ku li başûrê de Beyt Horonê ve di fitilî başûrê û li bajarê Kiryat Bal ev Kiryat Yearîme ya ku eydî lavên Cihuda Dawîd dît. Ev aliyê rojava bû. û aliyê wê yî başûr ji beroşkên rojava ya Kiryat Yearîmê ve dest pê dikir û dirêjî çavkanî avên Neftoahê dibû. û sînor ji wir derbasî palên çiyayê li newala ben Hînnom'a ku li bakurê newala Refayîmê yî dibû û newala Hînnom derbas dikir ji wir li piştên başûrê Yebûsê, ji wir jî dadket En Rogelê. û sînora ku ji bakurê dizîvirî derdkeve Gelîlota ku li hemberî rêkaşa En Şemeş û Adûmmîmê yî dadket kevirê Bohanê lawê Rûben. û Dawiyê ji piştên bakurê newala Arabayê ve derbas dibû û dadgerî Arabayê. Ji vir derbasî palên bakuriyên Beyt Hogla û di kendava bakuriya Gola Lûtê de di devê başûriya çemê Urdunê de diqediya. Sînora başûrê veya bû. û çemê Urdunê sînorê rojhilatê ava dikir. Sînora mirasa ku li gora hejmara ezbetên lavên Benyamîn ketibû para wan bi hawîrdorî ev bû. û bajarên ku li gora hejmara ezbetên wê ketibû para lavên Benyamîn vana bûn. Erîha, Beyt Hogla, Emek Kesîs û Beyt Araba û Semarayîm û Beytel û Avîm û Para û Ofra û Kefaramonnî û Ofnî û Geba. Tevî gundên wan 12 bajar. Gibeon û Rama, Beerot û Mispe, Kefîra û Mosa û Rekem û Yirpeel û Tarala, Sela û Haelef, Yebûs, ev Orşelîme, Gibat û Kiryat. Tevî gundên wan 14 bajar. Li gora hejmara ezbetên wê mêrasa lavên Benyamîn veya bû. Beşan ozdan. Pişka duhemîn ji Şimeon re, li gora hejmara ezbetên wê ji eşîra lavên Şimeon re ket. û mêrasa wan di nava sînorên mêrasa ku ji lavên Cihuda re ketiye de dima. û vê mêrasa Beerşeba û Şeba û Molada, Hasa Şual û Bala û Esem û Eltolat û Betul û Horma û Ziklak, Beyt Markabot û Hasar Susa û Beyt Lebaot û Şerohen digirt nava xwe. Tevî gundên xwe bi tûmî 13 gund. Ayîn, Rimon û Eter û Aşan. Tevî gundên xwe 4 bajar. û hemûyê gundên ku li dora van bajarên ku dirêjî heta Baalat ber yanî Ramaya başûrê jî eydî lavên Şimeon bûn. Li gora hejmara ezbetên wê mêrasa lavên Şimeon veya bû. Mêrasa ku ji lavên Şimeon re hatibû dayîn ji para lavên Cihuda bû. Ji ber ku para lavên Cihuda ji hewcedariya wan ve zêdetir bû. û ji ber vê yekê lavên Şimeon di nava mêrasa wan de mêras hêstendin. û pişka sewemîn li gora hejmara ezbetên wê ket para lavên Zebûlûn. û sînora erdên wê dirêjî heta Sarî tê dibû. û sînor di rojava de ber bi marala ve derdket. û digihîşt da Beşetê û dirêjî newala li hemberî Yokneamê ji Sarî tê di zîvirî rojhilatê, rojhilata rojê, sînora Kîslot Taborê û ji wir jî xwe da davera tê û derdket yafiya. û ji wir dîsa derbasî rojhilatê Gat Hefer û Et Kasînê û dirêjî Rîmon dibû. Ber bi neave di zîvirî. û sînora wê ya bakurê ji vir ber bi Hanatonê di zîvirî û di newala Yiftah Elê de Dawîd dît. û Katat, Nahalel, Şimron û İdala û Beytlehem tevî gundên xwe 12 bajar bûn. Li gora hejmara ezbetên wê mêrasa lavên Zebûlûn tevî gundên xwe van bajaran bûn. Pişka çaremîn ji İşşakar re li gora hejmara ezbetên wê ket para lavên İşşakar. Yizrael û Kesulot û Şunem û Hafarayim û Şiyon û Anaharat û Rabbit û Kişon û Ebes, Remet û Enganim û Enhadda û Beytpases di nava van sînoran de diman. û sînor di tûmiya Tabor û Şaasûma û Beyt Şemeşê de dirêj dibû.
U çeme Urdunê de diqediya. Tevî gundên xwe 16 bajar bûn. Li gora hejmara ezbetên wê mêrasa lawên îşçakar tevî gundên xwe van bajarana bûn. û pişka pêncemîn li gora hejmara ezbetên wê ket para lawên Aşer. û bajarên ku di nava sînorên wê de bûn Helkat û Halî û Beten û Akşaf û Allamelek û Amad û Mişal bûn. û sînor di Rojavayê de digîşt Karmel û Şîor Libnatê. û ji wir di zîvirî Rojelatê Beyt Dagonê û tumiya sînora Zebulun û newala Yifta Elê de dirêj dibû. û di bakur de digîşt Beyt Emek û Nehiyelê. Ji bakurê Kabulê û derbasî Ebron û Rehob, Hammon û Kana dibû û heta Saydaya mezin ve derdiket. û ji wir di zîvirî Rama û dawiyê dirêjî bajarê Sûrê Yakub Kelan ve zîvirî dibû û di fitilê Hosa û li herêma Akzîbê di behrê de dawî dît. û Umma, Afek û Rehob tevî gundên xwe 22 bajar û di nava mêrasa ku li gora hejmara ezbetên wê ji lawên Aşer ve hatiye dayîn de dima. Pişka şeşemîn ji Naftalî re li gora hejmara ezbetên wê ket para lawên Naftalî. û sînorên wê ji Helef û darçiloya mezin ya kul Saannanîmê bû. Dest pê dikir û ji ser Adamî Nekeb û Yabneelê dirêjî Lakkumê dibû û çemê Urdunê de dawî dît. û sînor ji vir berê xwe da Rojava û ji Azno Taborê ve derbas dibû û digîşt Hukokê. û li bajarê erdên Zebulun li Rojava erdên Aşer li Rojelatê jî çemê Urdunê hebû. û bajarên ku bi kelan ve dorgirtî vana bûn Siddîm, Ser û Hammat, Rakkat, Kinneret û Adama û Rama û Hasor û Kedeş û Edreyî û Enhasor û Yîron û Migdalel, Horem û Beytanat û Beyt Şemeş tevî gundên xwe 19 bajar. Li gora hejmara ezbetên xwe mêrasa lawên Naftalî tevî gundên xwe van bajarana bûn. Pişka heftemîn li gora hejmara ezbetên wê ket para lawên dan û bajarên ku di nava mêrasa wan de diman vana bûn. Sora û Eştaol û İrşemeş û Şaalabbîn û Ayyalon û Yitla û Elon û Timnata û Ekron û Elteke û Gibbeton û Baalat û Yahud û Beneberak û Gat Rimmon, Meyarkon û tevî erdên li hemberî Yafa Rakkon. û sînorê lawên dan ji wan re teng hat û lawên dan derketin û bilê şemêre cengê kirin û wê girtin û dan devê şûr û wê ji xwe re kirin milk û li wir bicih bûn û li gor navê bapîrê xwe dan navê dan li leşemê kir. Li gora hejmara ezbetên wê mêrasa lawên dan tevî gundên xwe van bajarana bûn. û paşî ku lawên İsraîl karê li gora herêman par kirina erdan qedandin, ji erdên xwe parê dan yê şûyê lawên hûn. Li gora emrê Xudan bajarê ku wî dixwest tîmna Seraha ku li herêma çiyayî ya Efraîm bû dan wî. û wî bajar selehand û li wir bicih bû. Erdên ku bi mêrasî ji aliyê Kayîn Eleazar û yê şûyê lawên hûn û serezbetên eşîrên İsraîlê ve li Şîloyê li ber Xudan di deriyê çadira civandinê de bi pişkê ve hatine parkirin vana bûn. û vî awayî parkirina welê temam kirin. Beşa bîstan. û Xudan ji yê şûre got. Mîna ku bi navdîtiya Musa emirdabûm we, ji lawên İsraîl re bibêje ku bila bajarên ji wan re bibin stargeh ji xwe re hilbijêrin. Wisa ku yekî ku nebixwestinê bê hemdî mirovekî bikujî bila bireve wir û bila ciyek wê ji ber kesê ku tolê bistîne revandin û strandinê hebe. û kesê ku bireve ji van bajaran yekî û bila here deriyê bajêr û rewşa xwe ji pêşhatiyên bajêr re bibêje. û bila ew jî wî qebûlî bajêr cem xwe bikin û ciyekî bi wan re rûnê bidin wî. û ger kesek ku dixwaze tolê bistîne li pey mêrkuj bikeve bila pêşhatiyên bajêr mêrkuj nedin destê wî. Ji ber ku yê mêr kuştiye, ji berê de girêb kesên ku kuştiye re negirtibû. Bê xwestin wî kuşt. û heta ku ev kes derkevî pêşiya civakê û serkayînê ku wê demê wezîfedar bimire, divê li wî bajarî bimîne. û paşî wê dikare vegere bajarê ku jê reviyayî, mala xwe. û vî awayî kede şal celîla ku li herêma çiyayî ya Naftalî ye û şekema ku li herêma çiyayî ya Efraîm e û Kiryat Arba yanî Hebrona ku li herêma çiyayî ya Cihuda ye bijartin. û ji Erdenê wê de tir, li hemberê Erîhayê ber bi Rojelatê ji ezbeta Rûbenê li çola deşta Betserî û ji ezbeta Gadê Ramotal Gileadê û ji ezbeta Manaşe Golanal Başanê bijartin. Bajarên ku bonayekî İsraîlî an ji yekî xerîb di nava lawên İsraîl de dijî bê hemdî zilamekî bikuje, berî ku li ber civakê bên darazkirin, ji aliyê kesên ku dixwazin tolê hildin neyên kuştin hatibûn bijartin, vana bûn. Beşa bîst û yekan. û serezbetên Lewî di erdên Kenanê de li Şîloyê çûn cem Kayîn Eleazar û yê şûyê lawên hûn
û serezbetên eşîrên İsraîlê û got: Xudan bi navdîtiya Musa ve emir dabû ku divê bona emrûnin bajar bona heywanên me jî çêregehan bidin me. û ji ser vêya lawên İsraîl li gora emrê Xudan ji mêrasên xwe tevî çêregehên wan van bajaran dan lêwîyan. Pişka yekemîn ji ezbetên Kohat reket. Bi pişkê ji lawên Harûnê Kaîn yên ji Lewîyan e, ji ezbeta Cehuda û ji ezbeta Şimeûniyan û ji ezbeta Benyamîn re 13 bajar ketin. û ji lawên Kohat yên li paşê Mayîne re bi pişkê ve 10 bajarên ji ezbetên aîdê eşîrên Efraîm û ji ezbeta Dan û ji nevî ezbeta Manaşe re ketin. û bi pişkê ve 13 bajarên ku ji ezbetên eşîrên İşşakar û ji ezbeta Aşer û ji ezbeta Naftalî û ji nevî ezbeta Manaşe ya Kulbaşanê ji lawên Gerşon re ketin. 12 bajarên ku li gora hejmara eşîrên wan ji ezbeta Rûben û ji ezbeta Gad û ji ezbeta Zebûlûn ji lawên Merarî re ketin. û vî awayî mîna ku Xudan bi navdîtiya Musa ve emir dabû, lawên İsraîl bi pişkê ve van bajaran dan lêwîyan. û bajarên ku ji eşîra lawên Cehuda û ji eşîra lawên Şimeûn ve hatine stendin û navên wan li jêr ve hatine rêzkirin û vana ji bo lawên Harûn yên ku ji ezbetên Kohatê Lewîyî nerebûn, ji ber ku pişka pêşîniya wan bûn. û li herêma çiyayiya Cehuda Kiryat Arba yanê Hebrona ku bi navê Arbayê bavê Anak ve tête bîranîn û çêregehên li dorê ne dan wan. Lê Zevî û gundên bajêr jî bi milkî ji Kalebê lawê Yefunê re hatibûn dayîn. û bajarên Hebrona ku bona kesên bê hemdî mêr kuştine bi stargehê hatiye bijartin, Libna û Yatîr û çêregeha wê û Eştemoa û çêregeha wê û Holon û çêregeha wê û Debîr û çêregeha wê û Ayîn û çêregeha wê û Yuta û çêregeha wê û Beyt-Şemeş û tevî çêregeha wê bi tûmî ji du eşîran 9 bajar ji lawên Harûnê Kaîn re hatin dayîn. Ji ezbeta Benyamîn Gîbon û çêregeha wê, Geba û çêregeha wê, Anatot û çêregeha wê û Almon û çêregeha wê 4 bajar. Bi vî awayî tevî çêregehên wan hejmara tûmiya bajarên ji Kaînên ku ji nîjada Harûn ve hatine dayîn gihaş 13 han. û eşîrên lawên Kohat. Gavan bên ezbetên Lewî yên ku ji lawên Kohat ve mane bajarên ku di pişkê de ji wan re ketibûn ji ezbeta Efraîm bûn. Vana şekema li ser çiyayiya Efraîm e. Bona kesên bê hemdî mêr kuştine bajarê stargeh hatiye bijartin û çêregeha wê Gezer û çêregeha wê û Kîtsaîm û çêregeha wê û Bêt Horonê û çêregeha wê dan 4 bajar. û ji eşîra Dan Elteke û çêregeha wê, Gîbetûn û çêregeha wê, Ayyalon û çêregeha wê, Gat-Rimon û çêregeha wê 4 bajar. Ji nevî eşîra Manaşe Taanak û çêregeha wê û Gat-Rimon û çêregeha wê 2 bajar. Bi vî awayî hejmara hemû bajarên ku tevî çêregehên xwe ji ezbetên ku ji lawên Kohat ve mane 10 bajar bûn. û bajarê Golana ku bona kesên bê hemdî mêr kuştine stargeh hatiye bijartin û bê eştera yal başana ku aîdî nevî ezbeta Manaşeyî û tevî çêregehên xwe ji lawên Gerşon re 2 bajar. û 4 bajarên ji eşîra İşşakar ve hatine stendin, Kîşyon û çêregeha wê, Daberat û çêregeha wê, Yarmut û çêregeha wê, Engannim û çêregeha wê, 4 bajarên ji ezbeta Aşer ve hatine stendin, Mişal û çêregeha wê, Abdon û çêregeha wê, Helkat û çêregeha wê û Rehob û çêregeha wê. û 3 bajarên tevî çêregehên xwe ji eşîra Naftalî ve hatine stendin, yên Kedeşa bona mirovên bê hemdî mêr kuştine re bibe bajarê stargeh hatiye bijartin, Yal Celîlê û Hamot Dor û Kartan ji lawên Gerşon yên ku ji ezbetên Lewî yayê hatine dayîn. Hejmara bajarên ku tevî çêregehên xwe li gora hejmara ezbetên wê ji Gerşoniyan re hatine dayîn gihaş 13 han. û ji ezbetan lawên Merarî ji Lewîyên li peymane jî bi giştî 4 bajarên ji eşîra Zebûlûn ve hatine stendin, Yokneam û çêregeha wê û Karta û çêregeha wê û Dimna û çêregeha wê, Nahalal û çêregeha wê, 4 bajarên ji eşîra Rûben ve hatine stendin, Beser û çêregeha wê, Yahats û çêregeha wê, Kedemot û çêregeha wê û Mefaat û çêregeha wê 4 bajar. û giştika bajarên ji ezbeta Gad ve hatine stendin, Ramota bona kesên ku bê hemdî mêr kuştine bajarê stargeh hatiye bijartin, Yal Gileadê û tevî çêregehên xwe û Mahanaîm û tevî çêregehên xwe, Heşbon û tevî çêregehên xwe, Yazer û tevî çêregehên xwe hatin dayîn, gişt 4 bajar. Hejmara bajarên ku tevî çêregehên xwe li gora hejmara ezbetên wê ji lawên Merarî yanî li pey mayiyên eşîrê Lewîyan re bi pişkê ve hatiye dayîn gihaş 12 han. Bi tûmiya hejmara bajarên ku di nava erdên lawên İsraîl de ne û tevî çêregehên xwe ji Lewîyan re hatine dayîn digihîş 48 han.
Li dora hemûya van bajaran jî çêregehên wan hebûn. Bajarê bê çêregeh tune bû û welatê ku Xudan bo dayînê soz dabû bapîrên wan bi tûmî da İsraîlyan û wan welêt ji xwe re kirin milk û li wir bi cih bûn. û mîna ku Xudan ji bapîrên wan re sondê dayî bû, wan ji her alî ve gihand rehetiyê. Yek jî ji neyarên wan hêz negihand ku li ber wan bisekine. Xudan giştikan da destê wan. Qet sozek jî ji sozên ku Xudan dabû gelê İsraîlyan vala derneketin. Gişt hatin cih, beşa bîst û dudan. Wê demê Yeşû eşîrên Rûben û Gad û neviyê eşîra Manaşê civandin û ji wan re gotin: Ve hemû tiştên ku Musayê qulê Xudan emir dabû we anî cih. Ve hemû emirên min jî anî cih. Heta îro di ew qastemî de we birayên xwe tenê neiştin. Emrê ku Xwedayê we Xudan we hewcedar kiribû we anîn cih. û hûn dibînin mîna ku Xwedayê we Xudan ji birayên we re gotibû, wan gihandin rehetiyê. Niha rabin vegerin malên xwe yên di erdên ji çemê Urdunê wê de yên ku Musayê qulê Xudan bi milkî dabû we. Di cîhanîna emirên ku Musayê qulê Xudan daye we û zagona pîroz de zaf balkêş bin. Ji Xwedayê xwe Xudan hez bikin, bi tûmîd rêya ku nîşan daye de bimeşin û emirên wî bînin cih. Bi wî re girêdayî bimînin. û bi hemûya dilê xwe û bi hemûya canê xwe ve xizmetê ji wî re bikin. û Yeşû wan pîroz kirin û birêve vekirin. û ew jî vegeriya malên xwe. û Musa li başanê erd dabû neviyê eşîra Manaşê. Lê Yeşû jî ji neviyê dinê eşîrê re di rojavaya Urdunê de di nava birayên wanî din de erdê dabû wan. û dema Yeşû van eşîran pîroz dikir û dişan malê wan ji wan re axivî û got: Bi hebûnek mezin, bi gelek hejmarî heywan, bi zêr û zîv, tunc û esin û bi gelekî kincan ve vegerin malê xwe. Xenîmeta ku we ji neyarên xwe ve bi dest vexistine bi birayên xwe re par bikin. Bi vê awayî Rûben û lawên Gad û neviyê eşîra Manaşê ji Şîloyê ya ku di erdên Kenanê de yî ji cem lawên İsraîl ve cuda bûn. Ji bo vegerin erdên li Gîleadê, erdên bi xwe milkên wan e, yên ku li gora emrê Xudan bi navdîtiya Musa ji xwe re kirine welat derketin rê. û lawên Rûben û lawên Gad û neviyê eşîra Manaşê dema gihaştin çemê Urdunê, aliyê wê yî di erdên Kenanê demayî di qeraxa Urdunê pêşkeşiyek mezin û rewneqdar ava kirin. û civaka lawên İsraîl yên gava bihîstin ku lawên Rûben û lawên Gad û neviya ezbeta Manaşê li qeraxa çemê Urdunê li pêşiya welatê Kenanê di erdên ku eydî lawên İsraîlin de pêşkeşîgehekê ava kirine, bona ku li hemberî wan şer bikin, hemûya civaka lawên İsraîlê li Şîloyê civiyan. û li pey lawên İsraîl pîna asê lawê kayîn Eleazar şandin herêma Gîleadê, cem lawên Rûben û lawên Gad û neviya eşîra Manaşeyê. û ji her eşîrek İsraîlyan nûnerekî bi giştî 10 serok eşîrî jî pê şandin. û ji vana her yek di nav hezarên İsraîliyên de serokê eşîrekî bûn. û gavan nûner hatin erdê Gîleadê, cem lawên Rûben û lawên Gad û neviya eşîra Manaşê vana tê gihandin. Civaka Xudan ve îro ji xwe re pêşkeşîgehekê ava kirin û dev ji li pey çûna Xudan berdan dibêje. Hûn li dijî Xudan rabûn, ma hûn ê çawa vê xayîntê ji Xwedayê İsraîl re bikin? Ma gunehê pewr têra me nekir. Civaka Xudan ji ber wî rastî bêtarê hat. Ma heta îro jî xwe ji wî gunehî paqij nekirin. Ma îro hûn dev ji li pey çûna Xudan berdidin. Ger hûn îro serîl Xudan re rakin, ew e jî sibê bi hemûya civaka İsraîl ve hêrs be. Ger erdên eydî we mindar bin, werin erdên ku perestgeha Xudan lêyî û eydê Xudan e û di nava me de ji xwe re milkan bistînin. Lê belê ji xwe re xeynî pêşkeşîgeha Xwedayê me Xudan çêkirina pêşkeşîgehekî din, li Xudan û li me serî hilnedin. Ma akanê lawê zera îxanetê li tiştê ku hatiye tirxankirin nekir û ser hemûya civaka İsraîlê xezeb bû û ew zilam di gunehê xwe de tenê mahv nebû. û lawên Rûben û lawên Gad û neviya eşîra Manaşê bi vê awayî bersivê dan ser ezbetên İsraîlê. Xwedayê îlahan Xudan, Xwedayê îlahan Xudan ew dizane, dê İsraîl jî bizanibe. Ger me kirina xwe bona ku em îxanetê ji Xudan re bikin, an jî li dijrabûna wî kiribin, tu ya Xudan îro me xelas meke. Ger me pêşkeşîgehekê bona ku em dev ji li pey çûna Xudan bikin û bona ku qewlên şewitandinê pêşkeşiyên zadî, an jî bona ku qurbanên dilxweşiyê pêşkeş bikin çê kiribin, bila Xudan ji me hesabê wê bipirse. û gava me vêya ava kirin, xema me ev bû. Dibe ku lawên we di demên werin de ji lawên me re ma çi tekîliya we bi Xwedayê İsraîl Xudan re heye? Ya lawên Rûben û Gad, Xudan çemê Urdunê di nava me û we de sînor danî. Qet pera we di Xudan de nîne bibêjin, dikarin bibin asengî ku lawên me perîstinê ji Xudan re bikin. û bo vê yekê me gotin ku em ji xwe re pêşkeşîgehekê ava bikin. Ne bona qewlên şewitandinê
نجی پیشکشیا قربانان هاو دناوا ما وده و پاشی ما دناو نفشین مده ده بشاده دا کو خدمتا خدان به قولین می شوتاندنه به قربانین ما و به قولین می دلخوشیه و لبر وی بکن و بلا لاوین و سبه جلاوین مره نبیجن ده خدان ده پارا و نینه و موسا فکرین ده دمین پیشیه ده جمع آنجیج نجادین ما ین کو ده ورن ره گرتشتکی وسا بیجن امجی لمیناکا پیشکشیگاه کو با پیرن ما بنا خدان چه کربون بنرم ببیجن veya ne buna kavlen şevtandını anji peşkeşiya kurbaniye. Le veya şade yektiyad nava me uvedeiye. Le dici xudan rabun iro devj li pey çuna xudan kirin buna kavlen şevtandını peşkeşiya zat anji peşkeşiya kurbana jibili peşkeşiga xuday me xudan jibili peşkeşiga ku li ber pereskeha wî avakirina peşkeşiga ki din bilaj me dur be. U kain pinas u serokên civakê yên ku wî rabun yani serezbetên İsrail'e gava gotinin lavên Ruben û lavên Gad û lavên Manaşe bihîstin dilxweşman. û ser veya pîna asê ku lavê Kaîn Eleazarê ji lavên Ruben û lavên Gad û lavên Manaşe re got. Niha em dizanin ku xudan di nava me deyî. Ji ber ku we îxanetê li xudan nekirin û niha we lavên İsrail ji destên xudan xelas kirin. û pîna asê lavê Kaîn Eleazar û serokan ji erdên Gîladê yên ku lavên Ruben û lavên Gad lêne vegeriyan erdên Kenanê cem lavên İsrail û tiştên bûne û qediyanê ji wan re gotin. û ev tişt di çavên lavên İsrail de qenc hate xuya kirin û lavên İsrail Xwedê bilindtir kirin. Carekî din jî qala bi ser erdên ku lavên Ruben û lavên Gad lê dijîn meşînê bi wan re şerkirin û şewitandin û xerakirina wir nekirin. û lavên Ruben û lavên Gad bi gotina ev pêşkeşîgeh di nava me û we de şadeye ku xudan Xwedê ye. Navê şahid li pêşkeşîgehê kirin. Beşa bîst û siyan û dema xudan İsrail ji hemû neyarên kuldora wêne xelas kir û giyan dilxweşiyê di navberê de demekî dirêj derbas bûbû û dema Yêşû kal bûbû û temena wî jî zehf pêş veçûbû. Bo vê sedemê Yêşû pêşatiyên serezbetan dadrêz û wezîfedaran hemûya gelê İsrailê civandin û ji wan re gotin ez kal bûm temena min zehf pêş veçû. We dîtin ku Xwedayê we xudan bo qenciya we ji hemûya van netewana çi kir. Yeko bana şer dikir Xwedayê we xudan bû. Avay min tevî erdên neteweyên tu nekirme yên ku ji çemê Ürdünê heta behra mezin ya kul Rojhilatê ye erdên neteweyên din jî bi pişkê ve di nava eşîrên we de bi mêrasî par kirin. û Xwedayê we xudan van neteweyan ji ber we ve bipejiqîne û bajo. û mîna Xwedayê we xudan sozê daye we û nê erdên wan ji xwe re bikin milk. Bona cîhanîn û parastina her tiştên ku di pirtûka zagonê ya Musa de hatine nivîsandin zav xurt bin. Da ku ji wan bi çep û rast verneçewtin. Bila qet têkiliya we bi neteweyên ku di nava we de mane re çê nebin û navê îlayên wan di bîra xwe de neynin û ji kesekî re bi navê an ve sondê nedin vexwarin û qultiyê ji wan re nekin û ji wan re peristinê nekin. Mîna ku we heta îro çê kirin bi zexmî bi Xwedayê xwe xudan re girêdayî bimînin. Ji ber ku xudan neteweyên mezin û xurt ji ber we ve ajot. û heta îro yekê ji hêz nanîn ku li ber we bi xwe bigirin. Dêyekî ji we bera hezar kesî bide. Ji ber ku Xwedayê we xudan mîna ku ji we re gotiye dêl devla we şer bike. Bona wê zehf bala xwe bidin û ji Xwedayê xwe xudan hez bikin. Ji ber ku ger hûn pişta xwe li wî bizîvirînin bi neteweyên ku sax mayîne û di nava we de dijîn re yek bibin û ger qîzan bidin wan û ji wan qîzan bistînin û van re rûnin û rabin baş bizanibin ku dê Xwedayê we xudan êdî van netewena ji ber we ve najo. û hûn heta ku ji van erdên xweşik yên ku Xwedayê we xudan daye we tune bibin van netewena wê bona we dafik feq û pişta we de qamçî û çavên we de bibin stirî. Avay mîna her mirovî ez jî li ber ji vê dinê koçkirin û çûnê me. Hûn bi hemû hebûn û dilên xwe ve dizanin ku yek jî ji gotinên ku Xwedayê we xudan daye we vala derneket û giş ya tincî yê ku vala derket çê nebû. û de wisa bibe ku çawa hemû gotinên qencê Xwedayê we xudan ji we re gotiye dê derheqê we de bibe hatibin cî heta xerabiyên ku Xwedayê we xudan werser van erdê qenc yê ku daye we tune bike qalawan kiriye hemû yê tiştên xerab jî dê wisa bîne serê we. Ger hûn peymana ku Xwedayê we xudan bi emir daye we xera bikin û herin ji îlayên din re qultiyê bikin û wan re biperistin dê hirsa xudan li hemberî we sor bibe. Hûn ê bilezî ji vî welatê xweşik yê ku wî daye we tune bibin û herin. Beşa bîst û çaran û Yêşû hemû eşîrên İsraîl li Şekemê civandin
û bona ku her encamî bangî pêşatiyên İsraîl û serezbetan û dadrês û wezîfedaran kirin û li ber Xwedê sekinîn û Yêşû ji hemûya gel re bi gotina Xwedayê İsraîl xuda nûsa dibêje, dest bi axaftina xwe kir. Têra hê bavê Ibrahîm û bavê Nahor û bapîrên we yên din di demên kevin de ji çemê feratê wê de dijiyan û qultiyê ji îlahên din re dikirin. Lêbelê min bapîrê we Ibrahîm ji aliyê dinî çem rahişt û di hemûya erdên Kenanê vegerand. Nijada wî zêde kir û İshak dam wî. Aqub Esav jî dam İshak. Wana ku ji xwe re milk bike, min herêma çiyayiya Seyrê ji Esav re bexşandin. Lê Aqub û lawên wî jî çûn Misrê û li pêy Musa û Harûn şandin. û min bi kirinên xwe li nava Misrê li wê xistin û paşê wê derxistin. û bapîrên we ji Misrê derxistim û hûn hatin cem behrê. û Misriyan tevî erebeyên şer û siwarên xwe heta behra gewez bera bapîrên we dan. û gava feryadê ji xudan re kirin di nava we û Misriyan de tariyê daxist. û behrê bi ser wan vehanî û wan nixumandin. û vekirinên min î li Misrê bi çavên xwe vedîtin. û demekî dirêj hûn li çolê rûniştin. Dawiyê min webirin erdên Amoryan yên ku ji çemê Urdinê wê de dijîn. û demal hemberî we şer kirin min wan dan destê we. û we erdên wan ji xwe re kirin milk. û min wan ji ber we tune kirin. Balakê lawê Sîporê qiralê Moabê dema bona ku li hemberî İsraîl şer bike amadekariyê dikir û nûçeyê şand û bona ku naletê li we bike bangî bala me lawê bewr kir. Lêbelê min guhdarîkirina balam red kir. û wî jî dîsa bi dîsa we pîroz kirin. Bi vî awayî min we ji destê wî xelas kirin. û dawiyê we çemê Urdinê derbas kirin û hatin Eriyayê. û min Eriyê hayên ku li hemberî we şer kirin gelên Amoryan, Perîzyan, Kenanyan, Hitîtiyan, Girgaşyan, Hîvyan û Yebûsyan dan destê we. û mozên ku min ji pêşiyê ve şandibûn her du qiralên Amorî ji ber we qewirandin. Şûrê te an jî kevana te vî karî nekir. û vî awayî min erdên ku we keda xwe nedanê û bajarên ku we ava nekirine dan we. Hûn li van deran dijîn û ji zeytûngehên û rezên ku we danenîne dixwin. û niha ji xudan ve bitirsin. Ji dil û dilsoziyê qultiyê ji wî re bikin. û îlahên ku bapîrên we li çemê feratê wê de û li Misrê qultiyê ji wan re dikirin bavêjin û ji xudan re qultiyê bikin. û ger di çavê we de ji xudan re qultî kirin neçêbe, kawne ji îlahên ku bapîrên we li çemê feratê wê de qultiyê jê re dikirin, an jî ji îlahên Amoriyên ku hûn di erdên wan de dijîn re qultiyê bikin, îro qerara xwe bidin. Lêbelê ez û maliyên xwe em ê ji xudan re qultiyê bikin. û gel bi gotina xudan berdan û ji îlahên din re qultî kirin bila ji me dûr be bersivê da. Ji ber yê ku me û bapîrên me li Misrê ji koletiyê xelas kiriye û ji wir derxistiye, yê ku wan mucizetên mezin li ber çavên me çêkiriye, yê ku di hemû rêwîtiya me de û tûmiya derbasbûna me yî di nav netewan de me parastiya Xwedayê me xudan e. û xudan hemû neteweyên li vî welatî dijîn û yanê Amoryan ji ber me ve qewirandin. Em ê jî ji xudan re qultiyê bikin, ji ber ku ew Xwedayê me ye. û Yêşû got, lêbelê hûn ê nikaribin qultiyê ji xudan re bikin, ji ber ku ew Xwedayek pîroz e, Xwedayek çavnebar e, dêl guneh û sûcên we neborîne. Ger hûn dev ji xudan berdin û ji îlahên biyan re qultiyê bikin, wî çawa ku berê qencîtiyê ji we re kiribû, dê wê gavê li dijî we bizîvire, we rastî bêtarê bîne û tune bike. û gel bi gotina, na, em ê ji xudan re qultiyê bikin, bersivê dan Yêşû. Wê gavê Yêşû ji gel re got, hûn bi xwe şadene ku bona qultîkirinê we xudan hilbijar. Belê, em şadene gotin. û Yêşû got, wê gavê îlahên biyan yên nihat nav we de ne bavêjin. Dilên xwe bidin Xwedayê İsraîlê xudan. û gel bi gotina, em ê qultiyê ji Xwedayê xwe xudan re bikin û gotina wî guhdarî bikin bersivê dan. û Yêşû wê rojê li Şekemê bi ger re peymanekê çêkir. Bona wan sereta û qaydeyan nîşan da. û Yêşû vana derbasî kîtêba zagonaya xudan jî kir. û dawiyê kevirek mezin rahişt û di bin darçûlaya ku li cem perezgeha xudan de bû çikand. û Yêşû ji hemûya gel re got, avay, bila ev kevir ji me re bibe şahid. Ji ber vî hemû gotinên ku xudan ji me re gotibû bihîst. Ger hûn Xwedayê xwe înkar bikin, dê ev kevra li dijî we şadeyiyê bike. û li pê veya Yêşû her kesî şand erdên ku bi mêrasî girtibûn. û wisa bû ku qulê xudan Yêşûyê lawê nûn paşî van tiştan di 110 saliya xwe de mir. û îltîmna sera ha ku di nava sînorên mêrasa wî de dimîne, li bakurê çiyayiya Gaşa ku li herêma çiyayî ya ku li Efraîmê binerd kirin.
و İsrail de tumiya jiyana Yeşu de ulpe Yeşu hatta ku serokên kalepîr ên dijîn û yên ku bi her tiştên ku Xudan bona İsrail çêkiriye dizanin qultiyê ji Xudan re kirin. Westiyên Usiv yên kulavên İsrail ji Misrê derxistibûn li Şekemê li para zêviya ku Aqub ji lawên Hamorê bavê Şekem bi sed parîkên zîv stendibû binax kirin. We bû mêresa lawên Usif û gava Eleazarê lawê Harûn mir, wî digira li herêma çiyayî ya Efraîm û ya ji lawê wî pîna sirahatiye dayîn de binerd kirin.